Êvara we xweş, bînerên Çarpel Medya û Peyv TV. Ez û hevkarê min Abdulbaqî Huseyînî îşev dîsa bi we re di bernama Rojeva Rojava de li gel du mêvanê xwe bi we re ne. Mijarê me yê taybetî şeş heft mijarê me yê ku bi nêzîk ve me eleqeder dike, peywendî bi me ve, bi Kurda ve bi giştî û Rojavayê bi taybet Rojavayê Kurdistanê ve heye. Em ê wana bi li gel mêvanê xwe wan mijara ji we re binirxînin. Helbet hûn jî dikarin pirsê xwe û têbiniyê xwe jî ji me re binivîsînin. Belê mêvanê me Birêz Menal Hesko siyasetmedar tu bi xêr ser sera serçava hatî û her wiha birêz Silêman Îsmaîl parêzer cenabê we jî bi xêr ser sera serçava hatî. Mamoste Elbaqî ji te re jî tu bi xêr ser sera serçava re hatî. Em Em dizanin ku îşev em ê şeş pênc şeş heb mijarê me yê taybetî li ser bi taybet Rojavayê Kurdistanê heye ku ji nêzîk ve peywendî bi me ve bi Kurda ve bi Kurdistanê ve bi giştî heye. Em ê wana bi mêvanê xwe re binirxînin û pêşiya ku em biçine wê vîdyokî me heye. Na pêşî pêşî em mêvanê xwe bidin nasîn bi bi bînerê xwe re û paşê em ê vîdyoya xwe jî gudarî kin paşê derbazê mijara xwe bibin. Baş e ez karim pêşê em ê vîdyo biner an. Na na pêşî em mêvanê xwe bidin nasîn. Baş e temaşevan hêja hûn tev bi xêr hatin bi navê xwe û navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo teva dikin û xêratinek taybet bi her du mêvanên ezîz Menal Hisko siyasetmedar û her wekî dî jî Silêman Îsmaîl parêzer her du jî xelkê me yî Rojava in. Derbarê jiyana kek Menal Hisko sala 1966 dayik bûye ji gundên dor derdora Qamişlo Rojavayê Kurdistanê. Xwendina xwe heta orte xilas kiriye paşre koçber bûye bajarê Swêd welatê Swêd eve demek baş li wir e ez bawerim zêdî 25 sala li welatê Swêd dimîne karên xwe yî taybetmendiyek karê wî heye her wekî dî jî girêdayî bi tevgera siyasî ya Kurdî û gelekî dişopîne û bi rastî çalakvanekî herî balkêş e îro ro di medya û ragihandina Kurdî de herdem jî helwestên wî rastgotînin an jî bi helwestin bi cegerin û îro jî em ê bibînin hêvîdar in ku va cegerê xwe jî divê ser va herdu kanala jî derxin. Hevalê me kek Silêman Îsmaîl parêzer xelkê me yî ji Amûda bavê Mihemed e sala 1970 ji dayik bûye. Îro ro li welatê li Fransa dimîne, li Fransa dimîne. Ewî lîsans an jî bekaloriyos Bekaloriyos di warê parêzgehê an jî dadgehê de ji Zangoya Helebê sala 1998 de tewa kiriye, paş re bûye avukat, parêzer li bajarê Hisîça ji 2002 de. Ew yek ji girtiyên serhildana Qamişlo 2004 û dema hat girtin binçav bû û di gelek kongera de beşdar bûye wek parêzer, wek kesekî mafnas doza xelkê xwe, keyşa xwe ya Kurdî li wa kongera de kiriye. Her wekî dî jî lîkolînek baş derbarî qanûna 49 ya ku Beşar el Esed derxistibû der dijî Kurda ku ew kesên ku ji eslê xwe koka xwe Kurd in çênabe erda an jî xaniya bi navê we qey bê qeydkirin ewî lîkolînek baş kiribû li ser vî hawî piştre hat binçavkirin ji alî rejîma Sûrî ve. Wek ku me got di gelek kongerên navnetewî de beşdar bûye ji bo mafê mirovan û ew tundiya ku li xelkê dibe hemî diçespîne û binçav dike. Di sala 2011 de dîsa hat binçavkirin û hat mehkemekirin di mehkemake Serêkaniyê de ku ew yek ji kesên xwepêşandanan dijî rejîma Beşar el-Esed bû. Bêguman kek Silêman parêzerê jî û her wekî dî di tevgera kurdî ya siyasî di mijûl e û di kêşa kurdî di mijûl e. Ev her du bi kurtayî min kurtejiyana her du mirovên hêja min kirin mêvanên me heger min tiştek kêm gotibe her du mêvan jî karin lê zêde bikin dema ku derfet bigihê wan. Kek Mîrza kerem bik. Belê eger tiştek kêm mabe bira bi xwe temam bikin. Baş e va diyar e tiştek kêm te nehiştiye lê Nvidia xwe Belê ji bo ji bo gez yanî ne kêmkirin na belkî heqê me zêdetir î min zêde da min ji ber ku eger em bijmêrin ev 50 salê me me çi kirî û me çawa kiriye ew e demek dirêj derbas dibe. Me me komîteya mafê mirovay Kurdî çêkir yanî damezrand di 2006 de li Qamişlo. Bi navê Komîta Mafê Merovay Kurdî di orta di xela de ew dikevana de rasid. Ez rêberiya wê dikim. Aneka em komîtek ku xort nê yanî çalakvan in û bêtir hiqûqî ne. Û min li vê der li Ferensa jî wê terxîs kirî. Her bijî. Her bijî. Belê. Belê. Pêşî em derbazê mijara bin, vîdeoyekî me heye em tev bi hev re gudariya wî bikin, paşê em derbazê mijarê xwe bin. Belê me gudariya vîdeoya xwe jî kir, her çawa ku we dît ser mijarê sernivîsên mijarê me jî li wê nivîsandibû, em yekser derbazê bernama xwe dibin. Mijara me ewilê li ser gefên Tirkiyê ya li dijî Rojavayê Kurdistanê û helwesta dewletên mezin û yên herêmî çi ne, em ê wana biaxivin. Hûn dizanin dewleta Tirkiyê ji destpêka ji 2011 heta anha jî tiliya wî di nav bûyerên li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bûye, bi taybet piştî 2016 ku êdî êrîşê xwe yê operasyonê xwe yên leşkerî bir li ser xakê Kurdistanê yeko yeko hinekî ciya hêdî her carê ciyekî dagîr kir weke Efrîn û Serê Kanî û Girê Spî wan dera û anha jî dîsa dixwaze gefa xwe yan êrîşekî çaremîn bike ku ku dixwaze 30 kîlometre li gor gotina wan dixwaze 30 kîlometre sînorê ewle çê bike ji bo xwe behsa wan tişta dike û li hember wî jî helbet hem ji aliyê Kurd ve û hem jî ji aliyê Amerîka ve ji aliyê Rûsya ve ji aliyê Îran ve ji aliyê Sûriyê ve û ji aliyê xelqên Herêmê û siyaset siyasetmedarên ya jî partiyên me yên Kurdistanî jî ku li dij wî helwestê xwe nîşan kirin qebûl jî nakin. Lê Tirkiye dîsa jî dibêje ez ê biçim wan dera bigirim û mafê min e û divê ez xwe biparêzim. 30 kîlometre bi kûrayî dixwaze sînorekî bantekî zonekî çê bike ku hema bêje hemî Kurdistan Rojavayê Kurdistanê dikeve ber wî. Bandî û ji wê jî derbazê aliyê Başûrê Kurdistanê jî be dixwaze li wê jî ew bike. Êca bi ema yekser ez ê ji siyasetmedarê me Melal Hesko bipirsim li ser vî daxwaza Tirkiyê ya ji hewla Tirkiyê ku dixwaze bikeve wê cenabê we dikare çi bêje? Helbet di nav de dê pirsê min çê bibin pêşî em wisa vekin wî. Belê. Di destpêkê de rêz û silav ji bo wa ji bo temaşevana û ez gelek kêfxweş im ku ev derfet da me ku em jî karibin diriya were dengê xwe bigihêne miletê Kurd li Kurdistana Bakur ke zêdeyî 20 milyon bi kêmasî em dibêjin di wê derê de jî kê hene û mixabin tim û tim propaganda nerastî di nava wa de hate belavkirin û rewş dihate vê qonaxî ku îro em tê de ne. Ji ber vê jî ke gelek baş e ku mirov karibê dengê xwe êdî sînora derbas bike û rastiyê li ber çav dêne. Nisbetî pirsa te ji bo yî xatirê di destpêkê de bi şaştî neyête fêmkirin, dewleta Turk dewleteke dagirker e. Yanî heta ku Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê û rexê beşê Kurdistana Sûriyê dagirkir jî kê nekiribê, bes dagirkeriya mezin îro di bakur de ye ku beşê herî mezin, cografyeta herî mezin, xaka herî mezin di bin destê Turka de ye û Tirk qet mafekî Kurda neanîne ziman û Kurd nas nekirine ji xeynî qetilama û sorgunê û kuştinê û wêrankirinê. Yanî divê em vêna pêşî ji bo temaşevana bêjin. Di do heker Tirk bixwazê ewlewiya yanî ewlehiya welatê xwe biparêzê karê di nava xwe de sînorê xwe de bê çawa berî niha jî kê têl û bomba û qereqol û hemî tişt danîbûn hidûdê xwe parastbû. Nisbetî helwesta Tirkiya helwesteke diyar û zelal e, yanî hê jî kê ew dixwazê vegerê dewleta Osmanî yan jî kê mîsaqê milî ji Mûsilê û Kerkûkê û ji yanî aslen Tirk got destê wê vebê ê careke dî Tirkê împeratoriyetekê ava kê lê ew xewnê dewleta Tirk karê me pê tune ye ew dewleteke dijmin e divê em ser xwe weke miletê Kurd em rastiya xwe zelal bikin di vêna de. Tirkiye weke te bi xwe anî ziman piştî şoreşa Sûriyê 2011 bi sînorekî ke nêzîkê 900 kîlometr wextê got hesêb bikê bi rexê me ve girêdayî ji Dêrika Hemko heta bigihête Efrîn û derbas bê di mentiqa Çiyayê Kurda re yanî sînorekî dûvdirêj e. Sûrî weke dewlet mixabin em karin bi rastî jî bêjin weke dewlet tune ye heta ku xwe biparêzê tu rastî û mizdaqiyeta vê dewletê nemaye ji ber vê jî ke îro Rûsya ye, Îran e, Amerîka ye, Turk in û grûpê tendrew û ji hemî dinyayê îro hatine li ser xaka Sûriyê hesaba bi hevdû re dibînin û li hevdû behr û kom dikin û ê herî xisaretê di vê rewşa hana de derket miletê Kurd e û derdikeve jî û sedemê wêna li ber çav in. Di siyasetê de dema ku tu nikaribê li hemberê dijminê xwe bisekinê, di rastiyê de gerek tu mêraniyê bikê, qehremaniyê bikê, mêranî û qehremî di wê de ye ku tu rastiya xwe li ber çavê xwe dênê. Lê mixabin piştî şoreşa Sûriyê dema ku bi taybetî Qendîl peya bû ser erdê, Qendîl di riya Îranê re, cemaetê pkk di riya Îranê û rejîmê re hatin peya bûn û bi kontrakek fermî weke leşkerekî Securitas dever teslîmî wan kirin û helwesta rejîmê û Îranê wa jî ew bû ku karibin miletê Kurd di deverê de serkut bikin, tevgera siyasî Kurdî pûç bikin, nehêlin ku mafekî Kurda di wan de te çê bibe heta ku rewş gihate Piştî 2000 û bi taybetî 14 û 15 16 û mesela Idlibê û ma Idlibê wa kete meselê de û Tirkiya destê xwe bi hişkere û dirêj diriya grûpa re derbas kir. Em gihane hijdeha mesela di Efrînê, mesela Efrînê gefê Tirka hişkere û zelal bûn. Got em ê derbas bibin di bin siha navê ku em terorê li ser sînorê xwe qebûl nakin û di rastiyê de wextê weke me got destpêkê de di siyasetê de rastî heye hurmet tune ye divê mirov di dîtinê xwe de azad û zelal bê aslan PKK weke em bêjin şirketekê bi destê Ergenekon û MİTê hate avakirin ev mijareke dirêj e û li her çar parçeyê Kurdistanê destê xwe xiste nava tevgera siyasî Kurdî de û li ku derê ma şerê wê kir û ew pûç kir. Û nemûna wê di dawî de dema ku hat keta Efrînê de û di Efrînê de vêce li hemberê dewleta Tirk awa go di 1999 de dema ku Ocalan derxist ji Sûriyê Îtîfaqa Adana pê re imze kir li ser 5 kîlometra diriya Husnî Mubarek serokê Misrê re hat vêce PKK bi rengekî ferehtir û zelaltir derfet date dewleta Tirkiya ku va el ser sînorê te ma ez li vir im, kerem ke fermo bike vê dê dagirker bike. Avana tiştekî zelal û hişkere ye. Nemûna wêna dema ku di metarê Himêmîm de Rûsa Bakire Sîpan Hemo û Bakire Îlham Ehmed û Bakirina Mazlûm Ebdê yan jî Şahîn Çîlo. Bi hişkere û zelal ji wa re gotin ewana qebûl nekir ku ji Efrînê derkeve. Di bîr û baweriyê min de xiyaneteke pir mezin di heqê miletê Efrînê de hate kirin, ji ber te şerek kir şerê wêrankirinê bû ne şerê berxwedanê bû. Şerê berxwedanê tê te jimartin bê çiqa gavê te hene û tu çiqasî karê li ber xwe bidê. Milet ji wê derê derket û grûpê tendrew ketinê de û îro roj em dibînin bê rewşa Efrînê mixabin gihate çi qûnaxê, ema gefê ku îro têne kirin Turk hişkere û zelal ji hemî tiştî qazanc dikin, şerê Ukranya qazanc dikin, nakokiyê Ewropa û Amerîka qazanc dikin, ji ketina Swêd û Finlanda di hilfê NATO de qazanc dikin, Turk hemî tiştî ji xwe re hesab dike û baş li ber çavê xwe didênê. Niha îro roj vêje hinceta Turka çi ye? Ji Efrîn, Ezaz, Cerablus, heta tu bigihê Kobanê, xeta Infor, bigihê Feratê, dixwaze vê deverê bi hevdû ve girê dê, bi giştî bixê bin kontrola xwe de û gefê Tirkî ji vî alî ve ez karim bêjme te heta radekî belkî levhatin jî çêbûbê çi bi rexê Rûsa û Amerîkiya re bê, ji ber devera Bab û Ezaz û Em bêjin heta bi Ên Îsa ji Amerîkiya re ne ferz e, lê mesela Qamişlo û em bêjin Amûd û Dêrka Hemko ez dibêjim ê ji vê hicûmê dûr bê, lê wekî Tirkiyeyê di baweriyê min de ez dikarim bêjim levhatinek heta biradekî jî kê heye û ne dûr e. Ne Amerîka tê ji boyî xatirê me wê erdê diparêzê û Rûs ji xwe jî kê hişkere û zelal bû bi rûştina Erdogan re bê çi anîne ziman. Helwesta Îranî, Îranî dixwazin ew deverê ku rûje derdikevtixê destê xwe de û evna ne ji berjewendiyê dewletê Erebî û Tirka re ye, ê Ereb bi xwe jî qebûl bikin ku Tirk derbasî wê derê bibin û îro roj daxwaz daxuyaniyê Mezlûm Ebdê mixabin berevajî rastiyê bûn û careke dî Tirkê dixwazin bi qedera milet bileyzin. Gelekî spas. Ez ê biçim gel birêz Silêman Îsmaîl. Birêz Silêman Îsmaîl wek Menal dibêje, Menal divê îhtîmalek mezin dide dê Tirkiye car were wê derê wan dera îşxal bike, bikeve wê derê bicî be li wê. Lê li gor ku ew ê çapemeniyê Rûsya hefte hayê çû li balafirgeha Qamişlo menewrekî baş kir û tê de bi balafirê xwe û bi teyarê xwe bi nizam çi derket tetbîqatek jî kir û dîsa Îran Li dij Tirkiye dibêje em vî tiştî qebûl nakin, eva nizanim wiha ye û dewleta Sûriyê jî dîsa wiha dibêje, dibêje eva dagirkerî ye, eva li dij peymana ewkê netewa yekîtiya netewa ye, eva îşgal e û em jî viya qebûl nakin. Werhasil Amerîka jî dîsa dibêje ez qebûl nakim. Bi dîtina we Hûn jî wek Menal Hesko difikirin ya têbîniyekî wê ya jî boçûnek wê dinê heye? Destpêkê de yanî bi rastî kanala we hermet û rêz ji bo her kesî guhdar kirina yanî dibe ji ber wilo em dixwazin em yanî pirsê we pirsîvê bidin gelek tişt ne hene gava ku em têkevin Yanî dûr biçin û têkevin war nîtinê em ê kar em ê em ê hebekî mijarê xwe bi li gor ku ez dibînim em ê dûrî wan bikevin. Ji ber wilo ez yanî têbînîk min heye li ser mesela a yanî bere bere em terkîz bikin li ser meselê Tirkî û derbaskirina wê û çawa ew yanî pirs di vî warî de bi heval yanî bêtir mamoste Menal Hesko Yanî hebekî wa timî ev gazinê me hene dîrekt hema em dirin em davêjî em bên PKK û PYD û rêberiya û qesoriya û evan mesela nav xwedê em tê digihîştîne em gelekî tê diaxivîne em gelekî tê diştexilîne lê belê îro îro tiştê ku dibe yanî Tirkî çi dixwaze bike îro bi navê çi îro ne bi navê berê xwe nedayî nabêje ez ê herim trolê nabê ez ê herim parastina parastina xwe meseleyê te dî dibêje em qewmê Tirkî biparêzim di nerîna min de yanî berê jî wek ku her kes te dî dibêje PKK jê re hicetek e PKK gelek ciya de yanî yanî qizda min PYD îro qesedê jî wek tê naskirin yanî. Van kesana yanî yanî belkî di cîna de alîkariyê dikin lê belê ne mana wê dest bi dest û wek wek ku tê gotin yanî hinek hebekî wa insaf bin di vî meselê de. Îro dibêje ez ê yanî herêmek aram ava bikim. Nabê ez ê herim PKK. Yanî hiceta wê ew hicet jî kêm yanî kêm bi cî bi ziman tînî ziman. Diraya min di yanî gor nerîna min ez dibêm yanî peymanek navnetewî heye dew navdewletî heye bêtir di orta Amerîka û Rûsya û Tirkî de ji ber ku çawa ev tiştê ku divê yanî wek zincîrê heleqatin yanî wek yanî yek a yekemîn dê derbas bû Efrînê piştî wê derbas bû Serêkanî û Girê Spî gef xwe Gefê xwe li roj li avayê Kurdistanê gişî îro dike. Îro ne ne bêtir dixwaze şer yanî zehmetiyê ê ku di hundir di cemûyê hene meselê întîxabatê pêşerojê de yanî nêzîk hene. Ew dixwaze çi bike? Dixwaze yanî xelkê razî bike bi meselenî wela mesela trolê yanî ne gelekî wa wilo em em bikin şerek ji bo wê yek tenê yanî tiştekî din jî heye, tiştekî însanî jî heye. Dixwaze li zingilekî xîne ew zingilê ku karibe dengekî bêtir guhdar kirin lê bibe li hundir jî û yanî tedî muwafeqa berlemanê xwe jî stend yanî erêkirina wê kirin û û Emnilqewmiyê xwe jî ew jî muwafeqe kirin û ev şerê hanê mayî destê serokê Tirkî de Erdogan. Ji ber ez vêya dibînim în nerîna min yanî ti carî PKK yan PYD di hundirê Sûrî de ne hedefekê ji Erdogan re bêtir Kurdê Sûrî em giş zanin wek ku her kes zane Tirkî dewletek dagirker e yanî îro wexta ku mamoste Menal got jî ku wela ger Efrîn îhtîlal nekiribin na Efrîn îhtîlal kirine serê kaniyê dadger kirine û Girê Spî jî ji ber çi ji ber ku tiştê ku lê dibe karê ku îhtîlalê karê karekî li gor qanûna duwelî Gereke ku qanûna yanî dewleta a ku hatiye danîn li ser meseleyê dewletê dadker dikaribin qanûn dewlet el îhtîlal li ser tetbîq bikin dewleta Tirkî. Ji ber çi? Ji ber ku tiştê ku agahiyên ê ku digihên me yan ên dişopînin wek mafperwer wek hiqûqî em dibînin tiştê ku dibe her tiştî dike ji bo ev herêmê hanê bikî bikê perçak yanî ev perçe hanê bigînê dewleta xwe bigînê Tirkî wek çawa Qubrisê îro karê ku tê dikir û yanî heya ana îro wa perê Tirkî di hundirê herêmê Efrînê tên kar kar tê ji xwe al û û meselê saziyê ku ava kirine û îro ji xwe bi navê hûn zanî jî wek gundê ava kirin bi Bi navê wan dewle wan wan komê ê îslamî radîkal ê ê ê Qeterê yan malê Felestîniya tedî gund ava kirin û dixwazin xelkê bînin. Yanî pêşerojê de dixwaze guhartinekê di orta Kurda xwe bi xwe xwe bike. Yanî berê wek ku hûn zanin yanî Sûrî çawa ew hîzam li Erebî çêkir wek ew tedî çemfera tedî Erebiya tê gotin. Ji xwest Kurda dûrî hevdû bixîne. Ev siyaseta Erdogan îca 30 kîlometr, 30 kîlometr dixwaze Kurdê Rojava hîn bi alî herêmê Erebî xîne, binî xîne, bi alî Qubleyê Hisca xîne û û wan yanî tine bike û dûrî dûrî ap û biraz û xal û xalziyê me yê Tirkî yanî Kurdê me yê Bakur bike. Ev e yanî meşrûekî gelkî gelkî xetir e bi rastî ez dibînim. Yanî tiştekî nih yanî heger ev 30 kîlometreya tetbîq bike Erdogan bi rastî Kurdistana Rojava yanî dikeve astekî gelekî gelekî zehmet. Belê kerem. Belê gelekî spas. Belê ez ê mafê axaftinê bidime te mamoste. Belê ez ca ji mamoste jî ew kekî bipirsim paşê. Mamoste ez hinekî bîr û boçûnê te dizanim ku cenabê te dibêje Tirkiye ne mimkun e ku wî avayê ku ew dibêje biçe wan dera 30 kîlometre li wê bicî bibe. Lê li gor senaryoyekî din dibêjin Tirkiye bi vî helwestî dixwaze çawa ku li Başûr Qereqol ya jî bêjin baregahê leşkerî nuqte nuqte çêkiribe li wan dera wisa xwe bi cî bike û em dibînin do çû li. Herêmekî li Rojavayê Kurdistanê baregahekî jî wisa dirust kir. Li gor mêvanê me, li gor axaftinê mêvanê me cenabê te dikare çi bêje û li gor vî pirsî. Belê pirsa te jî. Mamoste Elbaqî pirsim belê. Te te berê xwe da Silêman û te pirsê. Na na min te pirsî min te pirsî. Bêguman Pirsa te ji paş lê bizî birim bes tiştek balkêş îro gefên Tirkiya û helwestên dewletên mezin û her wekî dewletên awêrdorê. Belkî ez ne li gel kek me menal bim di nuqtakê de îro ro Amerîka helwesta xwe dayî xuya kirin. Em dizanin gelek bawerî bi gotinên Amerîkiya tune yê lê belê Tony Blinken Got ku yanî dema ku Tirkiye derbasî heger hizir dike derbasî Bakurê Sûriya bibe wê nehedanekê têxe herêmê wê metirsiyek mezin çêbibe. Yanî helwesta xwe eşkere dan xuyakirin. Mesela Rûsya, helwesta Rûsya îro ro sibe wê bicivin li Enqera Lavrov û tiştê balkêş heye Lavrov û wezîrê berxwedanê em bêjin wezîr dîfa yê Rûsî jî wê here Tirkiye. Demek tiştek heye wê li ser erdê çêbibe. Dema ku Erdogan dibêje ez ê tu Rifat û Minbij ez ê dest ji wê dest pê bikim, ji ber ew her du herêm dûrî em bêjin desthilataya Amerîkiyayê, nêzîkî desthilatiya Rûsyayê. Îro rû Rûsya karê vê meselê qezenc bike, bêje Tirkiye okê tê derbasî tu Rifat û Minbij bibe, li hemberî wê tê gelek tişta ji bo me rûsa bike, bi kêmanî tê ezmanê xwe ji bo balafirê me veke yek û tu karê beşek jî ji Idlibê tu bide bide rejîmê li hemberî va her du herêman, tu Rifat û Minbic. Îro re ev mesele gelek balkêş e, kare ji ber Rûs û Tirk baweriya we an jî yanî bawerî bi wa tune ye, her tim jî Kurda dixapînin û Rûs kare dîsa Kurda bixapîne li ser hesabê Hesedê, tu min tu li Rifat û Minbic her du îro di bin destê Hesedê de ne, kare wa jî di bin destê wa derxe bide wa, bide Tirkan miqabilî wek me got berjewendiyên xwe yê Rûsa pêk bînin û her wekî din jî berjewendiyek ji bo rejîmê jî pêk bînin wexta ew hinekî ji Idlibê têxe bin destê xwe dêmek Erebê Sunne lawaz dibin, zeîf dibin. Yanî ev ev helwest heye. Îran helwesta xwe baş da xuyakirin got meselê Estana me peymanek di nav hevdemiyê çê nabe Tirkiye jî îro pêvê derbasî Sûriya bibe an jî şerekî li Sûriya bike. Heta Iraq, Iraq helwesta xwe da û xelkê Iraqê xwepêşandan li Bexdê derketin dijî Tirkiye got çê nabe Tirkiye derbasî Sûriya bibe nema yanî qebûl tê qebûlkirin. Rejîm bi xwe, rejîm îro ro leşkerê xwe şandin beşek leşkerên mezin şandin Eyn Îsa. Eyn Îsa dibêjin paytexta Hesedê ye. Ew dibêjin îro peymanek çêbûyî di navbera Hesedê û rejîmê da ku karibin xwe biparêzin heger Tirkiye bixwaz derbas be yanî her du bibin yek li dijî Tirkiye. De ew bi teorî ez bawerim ne gelkî aktuel e, ne gelkî realîstîk e, ji ber ne waqiî bi rastî yanî her du hêz jî ne li hemberî hêza Tirkiyan in û nikarin ji ber rejîm heger bi rastî rejîm bi desthelatek xurt ba kêmanî wê xaka Sûriya têxista bin destê xwe de îro ro ne hinek beşek di bin destê Hesedê de ye û beşek di bin destê opozisyonê de ye û zaten ew beşên nêzîkî sînorê Iraqê di bin destê Îraniya de ye a bi vî rengî yanî ew hêza rejîmê tune ku karibe şerekî taybetî kek Mezlûm Wego kek Menal got yanî Mezlûm daxwazek Mezlûm Ebdê daxwazek ji rejîmê kir ku bela ezmanê me biparêze ji balafirên Tirkiye. Nikare ezmanê xwe yê Şamê biparêze ji ezmanê te biparêze ji bo balafirên Tirkiye. Yani tişkî belkî balkêş bû. Wekî dê Hesedê Hesedê îro ro ketiye qelaqê de yani ew yani Amerîka dixwaze nukawê çi çê bibe Amerîka dibê na em na yani em qebûl nakin ku Tirkiye te tedêl te bike ji ber te alîkar bi me re bi di şerê dijî Daiş dijî an jî ev siyaseta ya Daiş. Wego min got Tirkiye îro ro tiştek heye her du hevala anî ziman her yek bi şêweyekê anî ziman dixwaze peymana Adana ya got navbera Tirkiye û rejîma Sûrî berî vî şoreşa Sûrî 2011 hebû. Dixwaze wê peymanê serrast bike. Peymana di navbera we de 5 kîlometr bû. Yani 5 kîlometr Tirkiye kar derbasî Sûriya bibe li seranserî Sûriya, sereserî bakurê Sûriya. Îro re dixwaze bike 30 kîlometr. Û kek Silêman tiştek baş anî ziman. Wexta derbasî Sûriya 30 kîlometr bibe hemû bajarên Kurdî yê li ser sînor hemî dikevin wê xetê de. Yanî tu ji Dêrika Hemko bigir heta Efrînê hemî bajarên Kurda li ser sînor in. Belkî hinek beşeke hinek ji Hsîça dikeve bin wê xetê de, hinek beşên alî çend gundên dî li hêzên dî li deverên dî dikevin bin xeta sihî de. Bes xeta sihî ku hemî xist bin destê xwe Tirkiye dêmek Kurdistana Rojava bû beşek ji Kurdistana Bakur. Yanî kar bi vî rengî jî ew belkî hizir dike bi vî rengî jî û hemî Kurd va Kurda bîne bi aliyê xwe ve û zaten ew wek her du hevala jî anî ziman mentalîtetek wî heye yanî Erdogan be an jî hikûmeta kûr ya Tirkiye hebe dixwazin îro ro İmparatoriya Osmanî 100 sal derbas dibe sala 2023 îtîfaqiya Lozan e peymana Lozan e ew naxwazin nema kes behsa peymana Lozan bikin dixwazin dîsa heta wê peymanê jî pê qebûl dikin nekin doza İmparatoriya Osmanî wek heval Menal got pirsa Kerkûkê îro ro tê kirin pirsa Mûsilê tê kirin heta xarîtê xwe derdixe Tirkiye xarîtin xwe derdixin yê kevin ev bakurî Sûriya Mûsil Kerkûk beşek ji İmparatoriya Tirkiyê bû. Pejber vî hawî ev mesele berdewam dibe. Belê. Belê min pirsekî kiribû ji bo senaryoya çare ku dibêjin Tirkiye dixwaze bi vî helwestî dixwaze wekî roj başûrê Kurdistanê bingehê leşkerî dayne. Bê bê ku bê ku biçe wan dera direkt îşgal bike. Zaten îro re ez bawerim gelek tiştek bin masê çê dibin di navbera Tirkiye û Amerîka. Yani ev bê guman heye. Heger tiştekî qezenc nekir sibe ji Rûsa heger ev peymana wek min got ev senaryo wek min got navbera wa û Rûsa pêk neyê kêmanî li tu Rifat û Minbic wê wê çaxê îca têkiliya bi Amerîkanar bide mesela îro ro wek hevala jî anî ziman derbaskirina Fînlanda û Swêd ji bo NATO mesela têkiliya wî îro têkilîk xurt çêbûye bi navbera wî û Rûsya û ew welatek ji welatê NATOyê nikare bi vî rengî yanî heta mesela genim ya ku îro ro wê bibe rêberê sisiyan di navbera Rûsa û Ukraniya bo genimê wa derbas ke bi gemiyên Tirka qezencek Tirka tê de heye û ev qezenca ha wê ne belaş be yanî ne Amerîka çavê xwe nagire ne kerem bike Tirkiye alîkariya Ukraniya bik û genimê wa bîn vî welatî bo bêfirotin ew jî li hemberî wê wê tiştna ji Tirka bixwaze. Yani wê bêje ev mesela sînyarê ku tu dixwazî derbasî tu Sûriye bibe em qebûl nakin. Ba îro tu qezencek ekonomî dike, aborî dike û aboriya te xerab e, tiştekî baş tê em vê derfetê didin te. Yani ew derfeta ku bi dest xistiye Tirkiye nikare bi tena xwe bi dest bixe. Demek Amerîka wê kiriye wek wê bêje di navbera Rûsa û Ukraynayê de karibe tiştekî heger qezenc bike ji bo xwe an jî ji bo mesela aşîtiyê di navbera her du welatan. Belê. Birêz Menal te dixwest ew kekî te hebû te bigota kerem ke? Di rastî de qurban dema ku mirov siyasetê guftûgo dike te dît mirov rastiyê dibêje hurmet her hurmet dimênê. Nisbetî mamoste Silêman heker dengên baş neçûbiyê de ew bazarek e. Min negot Tirkiye ne dagirker e di Efrînê û Girêspî de min got wekî nemûne heker rewşa Kurdistana Sûriya tune bê jî Tirkiye dewletek dagirker e ji ber beşê herî mezin îro di bin destê wê de ye ev yek. Di do hekem werin li ser dîroka Tirka biaxivin û qetlîamê Tirka bi serê miletê Kurd kirine, qet ev na ji xwe 20 program ji me re divin ku em tewa bikin. Ema nisbetî Kak Silêman dibêm dûrî programê neçin, mirov bi destê xwe werîsê şenqa xwe naxê destê dijminê xwe da, dema ku tu dibêjê tu dibê hincet ne PKK wana bû, ez jî weke te dizanim lê di wê wextê de ka vegere muaheda Seed Abad meyzêna, li Hilf Bexdad meyzêna û li Îtîfaqa Adana û li Îtîfaqa Rûbaî di nava dewleta de meyzêna. Lê hingî bi hinceta terorê bû. Baş e Îran jî vî tiştî bi kar tênê Sûriya û Iraq û Tirkiya jî. Lê piştî ketina pkk go xwe ji bakur ji meydanê meydan tewav kir, 4000 gund vala kirin, metrebolê Kurda Tirka ji Kurda dagirt, îro li Adana û li Samsungê û li Îzmîrê û li Alanya ku xort û keçêt Kurda li wê derê xulamtiyê ji Tirka re dikin, bi saya Xwedê û serê pkk got çiya jî şewitandin, dar jî şewitandin, piştî wêna hate şerê Xindeqa û bêje xwe kişande Başûr û Tirk li dûv xwe ji Tirka re dibêje va ez li vir im. Ya ji hemûkî meztir. Baş e keko wextê tu dibê ez hincetê dikim. Tu çima wê hincetê dikê te destê min de? Tu çima hatiye ma Ocalan li Qamişlo di hepsê de ya yan jî li hotêleke pêncstêrik di cezîra Imra îro li cezîreka herî xweştirîn di Tirkiye de rûniştiye û televîzyon û hemî tişt li ber destê wî ye. Me negotiye Turk xwedî heq a. Ez dibêjim Turk bi saya Xwedê û xiyaneta pkk welatê min dagirker dikê. Çi di serê Turka de ye karên pê tune ye. Ji min tê xwestin ez wê darîna xwe destê dijminê xwe de. Min xwest ez vê bêjim. Ama min negotiye Turkî di Efrînê de ne dagirker e qurban. Û nisbetî axaftina kak Ebdilbaqî, nisbetî axaftina kak Ebdilbaqî, Antony Blinken wextê dibêje me yek ji wizareta xwe îro teyîn kiriye ji bo avedankirina deverê, ew behsa devera Dêrikê, Qamişlo, Amûdê û bi xwar de dike. Ji Amerîkiya re Ên Îsa, Minbic, Bab, Kobanê ne giring e, ji hemûkî meztir Kak Ebdilbaqî xelkê Minbicê, xelkê Babê, xelkê Cerablusê bahwer ke derfet bikeve destê wa de, bi saya Xwedê û terora pkk ew ê pêşî pey me bikevin wê teslîmî Tirka bikin, teslîmî Kurdan nakin. Divê em vê rastiyê ji miletê xwe re zelal bikin, em levdû nefitilin bi xwe. Diho bû dema te bi hezara di Reqayê de şehîd kirin û miletê Reqayê roja di dua derketin got kesê Kurd Biqewtin ji vê derê cihê we di nava me de tune ye. Divê em rastiyê ji hev dû re bêjin, ne bes bi xwest ez vê zelal bikim, qisûra min efo bikin belkî min wextê xwe bir. Yanî yanî ez dixwazim hebekî bê izin derbas bibim le belê ez bêm ez dirêj nakim. Yanî wellahî mijar yanî di warekî de yî me dixwest em di wî warî biştexilin. Heger em di warê PKK de û ew ê biştexilin Yani ez belkî programek û deh programê dijî têra me nekirin mamoste min ez ji ber wilo dibêjim yani bera aliyê tu bi alîkî didire ne mijara me ye ez ne wek te nabêjim gelek tişt ne hene ez wek te dibêjim û ez te bêtir jî gelek tişta zanim û tu jî bêtir gelek tişta zanit vî warî dire belê em em îro îro mijar germtirê ji hebûna PKK jî. Pkk hebû eger PKK li wir karekî dike karê ku navdewletî dibe îro îtîfaqiyatê dewletî te qala muahada Seed Abad kir te qala Hilf Bexdad kir tatî wê çaxê PKK tune bû. Wexta ku îro îro yani tiştekî tu dibêjî di vî warî de ez dixwazim Em şirove bikin îtîfaqiyatê duwelî yanî tiştê gefê ku Tirkî di xwe yanî îro didê ew xurtibûna xwe ji Kurdistîne. Wexta ku mamoste Ebdibaqî tiştek got bêtir terkîz kir ser mesela îro Tirkî dewletek mariq e. Îro Tirkî dewletek dibîni firsetek jê keysbazîk heyî jê re di warê çi de di warê ku karibe van van tiştê ku di dinyayê dibi li bin guhê hevdû ketî dixwaze fê îstifa yanî mesela Bixota û nas dikin bi muqabilê wê Efrîn bû û nas dikin serê kaniyê muqabilî çi bû û nas dikin em van tiştana gişî zanin le belê ev ev tiştê ku tu dibêjî ez bi hêvî me û ger heleqek dinê çê bibe li ser xalek dinê di vî warî dibibe em nekevin yanî em karin em karin qala PKK nekin em karin qala rewşa navdewletî bikin îro bi giştî çi çê dibe. PKK rast bi hebûna wê îro heyî hurmet û rêz ji karê gur dike di cîna de û di cîna de jî ji xwe nas dike xizmetê jî dike di gelek ciya de bi zanîn bi bi nebizanîn bi bi qesd bi ne bi qesd bi û ez jî wek mafperwerekê wek te got siyasî yê min ez hiqûqî me gava got bêj wela wela Abdullah Ocalan di findiqek pênc stêrk û heft stêrk de Wela bira ku ger ger mero di pê di ne di deh stêrka di hepsê de bijî navê hepsê. Û navê wê azadiya mero ne destê mero yê ew ya dibên belkî nehata gotin di raya min de yanî warê hiqûqî de na. Weke Emîn weke Emîn Îsa ê got hepsê de şewitandin û kuştin zîndanayê eyn wî rengî ye ne waye. Kesek kesekî ji te negotî Emîn Îsa nekuştine û kesekî negotî Emîn Îsa ne bi destê wan hatî kuştin. Em wek hiqûqî keskî negotî. Kerem ke kerem ke kerem ke. Belê mamoste Elbaqî eger gotinekî ew kê te tune be ji bo Tirkiye hecet qet muhîm nîne. Li Japonya li zankoyekî dersa Kurdî didana got rabû wê derê îtiraz kir got dibê em qebûl nakin tiştek wiha. Yani li hîv li esmana tiştekî bibe ji bo Kurda di Tirkiye bêje em qebûl nakin lê hecet jî hecet e li nav ew kê dinyayê de. Tirkiye dewletekî dagirker e, li çar parçeyê Kurdistanê çavê wî lê ye, dixwaze ew ê xerîta Osmanlî wek mamoste Elbaqî got xerîta Osmanlî derxe daniye pêşiya xwe dixwaze bigihîje wan dera. Îja di roja me de di vî çaxê de di qerna 22 de ka Tirkiye dê bikaribe wana bike nikaribe bike ji ber ku her dewletekî dinyayê berjewendîkî wî heye her kes li gor berjewendiyê xwe gav davêje li li vira jî ew dikeve ser tevgerên siyasî û bêjin çandî û hemî ewkên warên Kurda da çi siyaset û çi çand û çi hiqûq û çi nizam çi eger bikaribin ewana jî xwe biparêzin Kurd xwe biparêzin dê ewana jî di vî qerna ha da 22 da bigihîjine mafekî xwe belê eger tiştekî din tune be em ê vî Dewlet ez xwazim derbas bikin ji ber ku çi deqê me borî. Ez xwazim gotinekê bêjim hevalekî li vir danî Ebû Yasîn Miho dibê Ustaz Abdulbaqî xaf yehkî ala Tirkiye. Dibê tirsi ser Tirkiye biaxivin. Na na belkî ez bêhtirîn kes ku ser Tirkiye diaxivim. Ez ê vê meselê bêjim kek Menal anî ziman bi rengekî ji renga. Îro ro ew herêma ewle an jî herêma aram ya ku Tirkiye dixwaze Ew bi şeytanî dixwaze, dibêje, dibê ez ê wê herêmê bixwazim di navbera herêma di navbera Serê Kaniya ku dagîr kiriye û herêma Efrînê. Wek ku heval got, Til Rifetê, Minbicê, Eyn Îsayê, Kobaniyê ye. Ew ev hemî herêm di bin destê Hesedê de ye û rejîmê de ye û Rûsya de ye. Ew nêzîkî herêmên ku di bin destê Amerîkana de nabe. Nabê Qamişlo, nabê Dêrikê, nabê Remêlan, nabê Tirbespiyê û Cewadiyê. Ji ber vî hawî ew bi zanebûn, Tirk bi zanebûn kar karê xwe dikin. Tiştekî dî ez ê bêjim kek Menal ji bo dilê wî rehet bibe, xelkên Til Rifat xwepêşandan dan dibêjin em li gel derbasbûna Tirkiya vê herêmê nin û em li dijî Hesedê nin. Ez vê tiştî dizanim û saeta we xweş. Belkî eger derfetê bidime di vî warî de yanî berî gem ji vê xalê derkevin mesela Tirkî û ew di warê hiqûqî bi di warê mafperwerî navdewletî de yanî hikûmeta Tirkî bi hêzê xwe gişî çi eskerî bi çi siyasî bi bi rastî dûrî meselê qanûnî meselê însanî meselê navdewletî ê ku peymanê ku yanî pê emze kiriye yek jê yanî wexta dibêje ez ê xelk yanî ewekê aram çêkim yanî herêmekê aram çêkim ji bo ku xelkê Sûrî vegerînim bi rastî yanî veya ji xwe em gişt zanin hicetekê ne di cî xwe de ye û ne qanûnî ye çima ji ber ku divê ku cî ji wan re bike li ciyê wan li malê wan li xelkê wan ne xelkê derxîne ji ciyê ji malê wan û berra xelkê bide wek mesela Serêkaniyê û Efrînê û Girê Spî û cehîn xelkê ji nêv dibîn ê ahlê ciyê qubleyê Sûrî yanî ji ahlê Der'a û Heyat bigîn Dêra Zorê û wana giştikî bîne bicivîn wê derê yanî aramkirin ne bi vî rengî bera yanî dinya giştik nas bike siyasetekê çewtê nakeve bera yanî bera em em berê xwe bidin Tirka jî yanî miletê Tirk ne Kurdê me ê li Bakur û Rojava em ji bera miletê Tirk jî guhdar bike ev tiştê ku hikûmeta Tirkî dike nakev xidmeta nakev xizmeta miletê herêmê gişî bi giştî yanî herêmê yanî Kurdistaniya gişa yanî çi Aşûrî bin çi Kildan bin çi Tirk bin çi Ereb bin nakeve xizmeta kesekî ji ber ku tevhevîkê dixuliqîne dijminayîkê yanî bi sedsalan wê bixuliqîne ji ber ku dadkerî dadkerî. Derbaskirina bi vî rengî tiştekî gelekî ne ne aram e. Tiştê yanî pirsa a destpêkê jî bûbû mesela a meselê navdewletî wek Mamosta Ebdulbaqî got civata sibê jî wê tiştekî gelek xwanê bike. Bes ez dibêm bazar ne hene îca ji me ve nizanim heger mamoste siyasî ne bêtir tê digihêjin di warê ê peymanê ku Tirkiyê rê îmze kirine çi ye çima? Ji ber çi? Ji ber ku cara serê kaniyê gava ku derbas bûn ez dixwazim mînakê ji wer bêjim li serê kaniyê gava derbas bûn 182 insan neqil kirin ji ji yanî wan girtin wan jî wan jî bi bi esayîşa û bi qesedê rê yanî kar dikirin gelekî wan ereb bûn jî. Wan neqil kirin li mehkema Orfa wan hukm kirin jî hinek ji wan hukm muebbed jî dan wan û hinek ji wan hukm pênc sal kirin jî ji wan re yek ji wan xwarzîkî me bû. Min şopand yanî dosya wan 3700 pelle dosya wan nav destî min de yî çawa ereb bûn û wan tuhme kiribûn û endamê PKK ne û endamê feqîra ji birçîbûna kar kirin ji PKK re ji PYD re yanî bêtir ji Qesedê re tasayîşa kar dikirin di gumrikê de. Ez ji bo veya bêjim me tekîlî bi Wezareta Xerciya Amerîkî kir. Me civatek wek hewlo bi wan re çêkir û ya we çi kir? We peymanek bi Tirkî re îmze kir, we giyan kwî de ewan got ev tiştê ku dibe ne di ne di peymana a ku Tirk dikin, Tirk lazim vî karê hanê nekirana. Yanî îmzekirina peymana heyî hevalno, birano, kekno, ne mesele wele xal û xwarzêtî ye. Bi Xwedê derbas nabe hûn jî zanin û her kes jî zanin heger ne muwafeqa van dewletê mezin be ti carî derbas nabe Qesedê û pkk û PYDê van insananan mexlûb ala emrihum bera win yanî vî tiştî hûn zanin jî bes hema em ê berê xwe bêjin wê bêjin xeyr mesele ji wilo meztir ye ez dixwazim veya bêjim Amerîka îro çûyî doyî wela çûyî ew meclis eskeriyê min bijî yanî ji wan gotî ev tişteya nabe bes tiştê ku hat ziman ana dixwaze Tirkî derbas bibe te Rifet û min bicî çima û rast e aliyê aliyê Qamişlowan ne di bazarê de ye aneka wê pêşerojê de nizanin ji ber çi ji ber ku min bicê here Kobanê çûyê ji ber ku dikeve yanî dora wê tê girtin hisarek tê dibe wê wê her Kobanê yanî got tiştê ku dibe wê Kobanê tiştek nika nema kare tişkî bike. Ji bo wilo bêtir jî hêzê Îranî li gor yanî agahiyê ku em zanin Îranî û û rejîm jî di di Tirif'e de heye. Yanî bi bi qesedê re ha. Ji bo wilo ev ev kesana wexta ku ku Tirkî têkeve rok ji roja yanî ne ne gelkî wa zehmet e ku karibe rejîm jî tê bimîne pê re ji ber ku îtîfaqiyatê wan hene. Îro wek em zanin Tirkî tekîliya wê bi rejîma Sûriyê re heye bi bin bin re yan di bi riya Rûsa re îro gava civata Lavrov bibe li Tirkî em em giş zanin kî ra Lavrov kî û temsîla kê dike. Îro tune îro Lavrovî. Û saet xweş spas gelek. Belê gelekî spas. Ez dibêjim em vî mijarê êdî tevlî hev nekin zêde eger na dibe bername du bernameyê din jî viya dewam bidomînin. Ev xala serekeyê kek Mîrza xala serekeyê û bi rastî giring bû. Yani belê belê 45 deqe me jî çû mamoste. Ê de baş kerem bik. Berdewam bik. Na eger hûn dixwazin em dewam kin yani ji bo min ew nîne lê lê xalê din dimînin na. Na na gelek in xalê te îro gelek in. Belê. Em ê werin xala xwe didiya Niwênerê taybet yê Yekîtiya Netewî Geir Peterson ji bo pêkanîna destûra Sûriyê ku civîna heştem pêk anî, dîsa her sê aliyên ku di wê de diviya beşdar bin, her yek ji wan 15 heb niwêner tevlê vê civînê bûn. Êca êca tiştekî wiha tê pêşe ku em derbas bibim tiştek wiha tê ew kê meriva ji alîkî va dewletekî dixwaze li wê biçe dagire lê vana jî dixwazin destûrekî ji bo Sûriyê çêkin eva çiqasa li hev digunce em nizanin lê ez ê ez ê ji hiqûqnasê me bipirsim eva. Civîna 80 ye ku çêkirin. Di vê civînê de her çend Peterson xweşbîn bûye, divê hinekî tişta de em nêzîkî hev bûne. Îca dê çiqasa bibe ez wî nizanim. Lê ez xwe ji cenabê te dipirsim gelo dê dê evane bikaribin tiştekî bikin bi vî civînê heta dewletên derûdor wek Amerîka û Rûsya û Tirkiye û Sûriye ku nebêjin erê ji bo van tiştan. Belê, yanî em wek hiqûqî bi kî peyvî min bêtir bi zimanê erebî tê gotin, yanî dibêje avakirina li ser yanî tiştekî batil qaîdek hiqûqî fiqhî jî bêtir mamoste Abdulbaqî zane. Ma bunî alel batil batil. Çima ji ber ku van insana van vê vê komîtek hatî avakirin Komîtek bi rastî ne saz e, komîtek yanî ne bi erebî ne mutecanis e. Yanî wexta ku 50 bi 50 û taliyê 15 15 kirin û 45 yanî ev tişta ji bo ez bi kurtî ji bo demê ez nevim hûn tiştê hûn zanin ez ez dubare nekim belkî eger dikaribim tişkî neh bêjim yanî Tiştê ku dibe berê tiştek nebû. Yanî ji bo ez pirsê dîrekt bidim. Berê tiştek nebû ev ya civata heştayî di wexta ku dinya hîn hebekî wa wilo mesela Ukrayna û nas dikin îro bi rastî hejandinek gelekî xurt e dinyayê giştî kiriye û bera kesek nebêjî wela tiştekî ne yanî belkî em bêjin şerê dinyayê sêyemîn e bi warê aborî de îro giştî bînin berçavê. Ji ber wilo Bidirson bêçare ye yanî Bidirson dibêje di yanî di rûşna xwe vê dawiyê de dibêje wela em nizanin kengî wê ev mesele çareser bibe. Yanî dem ne gelekî yanî dûr e gelekî dûr e. Ji ber wilo tiştekî wilo berçav. Yanî di Di civata xwe a berî ana de çar tiştî wî yanî sereke hebûn. Yek jî mesela şiklê dewletê bû, mesele siltata bû, meselê ê yanî hewya dewletê bû. Bêtir her çar xalê ê go godanîn tiştek bi ser nexistin. Di civata xwe veya jî bi ser tiştekî naxînin bi rastî. Li gor yanî agahiyê ê go em bi wan re tekîlî me kirin ê ku dirûniştibûn di civatê de. Rejîm yanî cara yekemîn tiştê bû ku li hev rûniştin wilo yanî wek mesela ku rû li rû levelê tiştekî berçav nebû û nedibijî bi vê rengê ku yanî heyê ji ber çi ji ber ku rejîm tewla didê ji bo dirêjkirinê û dikevî xizmeta hebûna wê û ji xwe mesela opozisyonê jî muarada jî mixabin her yek ji xwe ji kanîkî ve ji derekê avê ve dixwe ji xwe tev û ême em belkî bên li ser warê wefdê me kurdî mixabin wefdê kurdî jî ez carekê li Cinêvê bi wan rûniştim mamoste Brahîm Birozê bi nav bikim û mamoste Hewas bû ka wan li kû derê ne ji xwe wê çaxê wexta ku civatê wan çêdibûn Yani hermet û rêz ez ji wan neçêtirim lebelê ez dibêjim ev wefdê hanê ne lazim Kurda temsîl bike kesnê pospor bin ne ez bim ji ber ku ez jî nezanim hene ê ku zanene bîrbirin diktora camêra di di rêberiyê de destûrê di wan re heye bera ew me ji wan şerh kir ginyabo divê ku ferîqekî hebe di mufewadata di navê wê ferîq el ehmer ew bil ehra yanî yanî ferîqê dû be ê ku hûn lê guhdar bikin hûn ew bikin bir çavê na nakin. Camêra hermet û rêz car dî ji wan re em em nabêjin bêtir bes em na nas dikin îro mafê Kurda di di vê destûra han de nayê ez ez bêhêvî me çima ji ber ku wexta ku Hadî li Behrayî ew serokê ê ê vê ê opozisyonê yî Mixabin ê ji xwe ê rejîmê berê jî deh destûr danîn û rok ji roja tişkî Kurda tê tineyî. Car de jî ê me ji xwe yanî pirs bêtir ez ne bi hêvî min tiştek bibe û ji xwe gi tiştek bibe jî hek bibe wê tişkî me yê Kurda tê tine be ji ber ku em ne tê de ne. Ne li enû PYD ne tê de yî, ne li enû pkk ne tê de yî, ne li enû rêberî ne tê de yî na. Ez dibêjim ji ber ku em Kurd ne bi wê hêza xurt di vê di vê komîtê de ne komîtek yanî kuleyî ne saz dimeşe û ti hêviyên tê tine nawa. Gelekî spas mamoste. Birêz Menal ji aliyê. siyasî ve. Meriv dikare ça viya binirxîne? Yanî aliyê hiqûqî ve birêz Silêman behs kir. Carekî ku ji nifûsa 20% 25 nifûsa Sûriyê Kurd in. Kurd wek Kurd wê de tune ne, wek alîkî opozisyonê tê de ne. Mafê wan tê de çixasa wek mamoste jî behs kir heta niha Kurd ew kekî li ser wî tune. Lê ji aliyê siyasî ve meriv çawa dikare binirxîne vî ewkî, vî senaryoya ku niha tê meşandin? Di destpêkê de bi rastî ez dixwazim vêna bêjim ziman di warê qanûnî de Kak Silêman tiştek neanî ziman. Kak Silêman behs dike dibê heke Îlham Ehmed û Aldar Xelîl di vê şanê de bane mafê Kurdayê bi dest hatibane xistin. Mixabin ewîna axaftina xwe bi xwe berevajî hev dike. Ji alîkê ve dibê dewletê zilhêz ew in ê xwedî biryar ji alîkê vê jî kê dibê ev wefdê hana Ez dixwazim li bîra Kak Silêman bêjim, muxalefeta Iraqî ê weke Hesen el-Neqîb û Baqir el-Hekîm şexs bûn, bi serê xwe bûn. Amerîka û Brîtanya û Frensa dewletê zilhêz anîn ew rûnandin û xistine muxalefetek û li hikmê Bexdayê teslîmî wa kirin û destûrek û perlemanek û ava kirin û heta îro jî kê em dibînin bê Iraq çawa birêve diçê. Di doqan wextê got ji kesekî xwe hesêb kê parêzvan û di meyzênê got heta weke vê saetê dewletê zilhêz Avayê ê ku xerîtê dewletê Efrîqya û Asya û qedera mileta hemû nivîsandina, tê bizanibê ku îro ev mixalefeta ku ev birader bi çavekî biçûk lê dibeyzênê, ew ê bi xwe sibe hikmê Şamê bikin ê li Şamê rûnin, bes di dîtina wî de te dît gerek Aldar Xelîl sîstema xwe bênê û li Şamê rûnê ew ê hingî bibê şer'î. Nisbetî siyasetê qurban îro roj careke dîtir kêzê ên me ziman em bi kurdî dibê filan kes ketiye neqeba di agira de ema nisbetî miletê kurd û tevgera siyasî kurdî di rewşa Sûriyê de kete neqeba sê agira de. Kete neqebêna agirê rejîmeke Be'sî kevneperist got zihniyeta xwe nîne mafê kurdekî, kete neqebêna muxalefeteke îslamî, grûpê tendrew di nava wê de hene ku naxwazê mafekî bidê kurda ji ber ew jî di destê kesê dîtirkê de ye û bûte qurbanê xiyaneta Qendîl ku di 2011 de hat li ser erdê tevgera siyasî kurdî pûç kir, mala kurdî tune kir, hişt ku qîmet ji tevgera siyasî kurdî re nema. Lê bi saya Xwedê û serê tevgera siyasî kurdî û bi taybetî ENKS'ê ku îro roj heta ku jê tê xirabbûna pkk, xiyaneta pkk di warê navdewletî de ku miletê kurd bidête zelalkirin û îro karibê di dewletên di Cinêvê de mabê yan jî kê di komîta destûr de bê, Kak Silêman dibê şexsek dido Hêla sîlasî şexsekî tenê bû di Esyopya de hat mafê miletekî careke dî Tirkê vegerand û xwe xiste împerator di Esyopya de. Babandrios li Stockholmê dirûnişt vegera welatek birêvebir. Kak Silêman te qanûna dewleta çawa xwendiye ez fêhm nakim yanî bi rastî şexsa dîrok nivîsandiye ne dîrokê şexs nivîsande kak nasnamevan kak Silêman bibûre qisûra û efû bike. Lejna destûrî îro keko kak Nozad bibûre kak Mîrza ji 1920 heta weke îro di destûrê Sûriye û her hikûmeta ku hatî qet mafê Kurda miletê Kurd nasnama Kurd tê te tune bû çi xas jî kê di 1927 di şerê Yûsif el Azma ke serokê berevaniya Sûriyê pêşî di mareka Meyselûn de hate kuştin Kurd bû û di dû wêna de serokê Sûriyê ji Şîşeklî û ji Hesen Zeîm û Mihsin Berazî ez serê te vana naêşênim. Îro roj lijna destûrî dema ku dirûnê ez bi xwe weke şexs berî ez werime programê te min têkilî li gel mamosta Kamîran Haco kir, min jê pirs kir win di vê gera heşta de win gihane kî derê çi hêviyê we heye. Ji bo em karibin rastiyê ji miletê xwe re bêjin, tiştên ku ew dibêjin. Ji bo çi Xwedê te hidayet nekir, te dîrekt neket îştixal li qisûrê me ner carek din min te qut kir, bes ji bîr nakim ji ber ku tu giya Kamîran Haco. Ji bo çi Xwedê te hidayet ji bo çi Xwedê te hidayet lêbûrdinê dikim. Tu careke dî min qut kê ez berdewam nakim. Tu careke dî min qut kê ez berdewam nakim. Soz û peyman cara dawî bes ji ber ku te îştixalî gotin Te te me îttîham kir, te got bera Îlham Ehmed û Eldar Xelîl bên. Ev iştixaliya te ne cê teqdîrê ji ber ku min negotî ji ber ku te Qurban li min guhdar ke li min guhdar ke dost tawa bibim yanî niha te program nav hevxistin te di destpêkê de jî te tiştin behs Bine mamoste program ji bo programê ez hatim vê programê ji bo çi ez hatim ji bo xalê ku destpêkê dibûne ez nehatim tu ji min qala Aldar û Elham û Ehmed û Brahîm Xelîl bike. Yanî bere hebekî hurmet ji civatê re hebe ji ber wilo Kak Mîrza, Kak Mîrza tu wê programê û birê ve nebin ez wê çaxê wextê xwe dime Kak Silêman bere ji xwe re biaxivî. Belê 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 belê. Kerema were. Birêz Menal ez ê Birêz Silêman ez ê piştî ew kê Birêz Menal mafê axaftinê bidim te. Helbet tu yê biaxivî bira ew temam bike paşê. Kerem. Saet xweş. Saet xweş. Dema me pirsa niha gera heşta kir, di vê gerê de jî weke gerê derbas bûyî qurban niha muxalefet û rejîm û şanoya kurd jî di nava wa de rûniştina dikin, guftûgoya dikin, behsa destûrê dikin lê hêj dewletê mîna Amerîka, Rûsya yan jî Yekîtiya Ewropa li ser rewşa Sûriyê li hevdû nekiriye, li ser rengê hikim li hevdû nekiriye, li ser Sûriya pêşverojê ê çawa bê li hevdû nekiriye. Nisbetî me Kurda tiştê herî giring çi ye? Heger şexsek bê yan deh şexs bê, dewa ew kes di nava destûrê de karibê mafê Kurda bênê ziman, lê gelo ew maf ê di federaliyê de bê, ê di nasnama Kurdî de bê, ê di mafekî piçûktir yan ferehtir de bê, ev dimênê ji pêşverojê ye, lê ez karim wiha bêjim, îro wefdê ene kesê karekî pir mezin dike, di astek siyasî pir mezin de ye û ev muxalefeta ku em dibînin îro roj sibe di Şamê de ew rejîm ê hikim birêve bibin, divê em Kurd li xwe xwedî derkevin, lê mixabin Mixabin, mixabin em bi destê xiyanetê hatine firotin ji ber wê em lawaz in di guftûgoya de. Me qewet nîne, me hêz nîne, ji ber yekî hat bi navê biratiyê çekê me ji destê me kir, siyaset ji destê me kir, teror di sukura me de kir, milet şepirze kir, texyîra dîmografî li ser erdê kir. Divê em vê rastiyê ji hev dûre bêjin, em netirsin, em li dora meselê nefitilin. Kerem, kerem ke qurban. Belê gelekî spas birêz Menal. Mamosta Elbaqî kek Silêman ez ê werim ba te. Walla xwezî te dêrek bihata cem min tu Ebdulbaqî gelek cara bi hevdûr ştexilînî ji ber ku bihêl Ebdulbaqî bera mîn dawî. Na bira bira ser mijarê ba kerem ke. Bidme bidmin mamosta Ebdulbaqî yanî nizanim yanî mamosta Menal Camêr mesele em hiqûqî ne rast belkî em tê negihîştine li qusûrê me ner li eno ême siyasiyê me maşallah hiqûqîn û textorên û seydelîn û zîraetên û ticaretên wexta ku tu camêra her tiştî zanin. Ême wallah em nizanin. Bes tiştekî dinê ez yanî ez dixwazim tekîd bikim serê. Tiştê ku mamoste hermet û rêz jê re carek dinê car dîtin me wê me bive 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 Kurd me têxe newalekê ku em wê newala hanê giş zanin gur in û diz in û ew in. Em dixwaze jêr şerh bikin, dixwaze tiştê ku ez ew ew nizanin ez jêr bêjim ew zanin. Ha birayê delalî newloyî ême îro tiştek heyî mesela destûrî em giştê gihîştîne û dewletê mezin negihane ku bi vê rejîmê rajinê. Me fêm kir. Ka te Çi ji Kamîran Haco Camêr got çi ji te re got? Çima dîrekt tu ji xwe re neket veya te ji me re şerh kiribaya bê ka çi gotî ji ber ku nagê tiştekî. Îro ez ê tişkî tenê ji te qala enkesê kir û mesela ji bo ku tu bêjî wela Silêman Akoçî hatî dîfaa Akoçî ye. Enkesê îro şirîkê wan in ê ku muarada ne ê ku îro wan rûdinên ê ku ji wan pasdanan e her du jî ê wan rûdinên di Efrînê de ne. Birayê delalî her veger Efrînê bi çi dibe? Her bê mektebek en kesê li Efrînê heyî tê nas bik wê tiştekî destûrê dibidin te jî ser deh cara ê ê got. Mamoste Brahîm Piroj dibêjê dibêjê ev ev muarada han muaradak îslamî ye ev muarada han muaradak urûbî ye ev muarada hanê muaradak zehmet dan û stendin pêr bibe Tu dibêjî evana em îro bi wan re hazir dibin ji bo ku şirîkatiya me bikin. Birayê delalî. Newloyî ji ber gotê tişt nadibêjî tu dixwaze hema gurd tu here rajî gurd bi serê pkk kin gurd bi serê pkk xîn exî serî pkk heger tiştek serê wê de hebaya wê serê ana şikestibaya serê xwe gelekî neyêşî gelekî ez yanî. Tu programê gişî carî berê dûr dibe. Ez dixwazim bes nuqtakê tenê bêjim di vê warê. Destûr ne bi vî rengî tê danîn. Destûr heger te dîrok xwendî û tu dibêjî şexs dîroka datînin erê dinîvisînin erê le belê hêz li dû wan hene alîkariya wan dibe şexsek tenê ew ê ku jêr dibêjin pêxember wehî jêr hatiye le belê ê dinê giştik ne bi vî rengê hanê destûrê datîne. Destûr bingehek jêr bê bê yanî xwendinek jêr bibe, avakirinek jêr bibe, geleka destûr hat û nîvisandin li berê te re destûrê wan guhdar bike bê çi rengî hatî nîvisandin bi rengekî hiqûqî ya ne bi rengekî hiqûqî ye, yanî bi rengekî civakî ye, bi rengekî aborî ye, bi rengekî roşinbîrî ye. Ev tiştana gişî tu zanê ku ku lazim bibaya. Îro çi dibe civat ji bo civatê dibin. Biryara di 54 ne bi vî rengê hanê ye. Îro bes hema ji bo civat û civatê dibin. Tiştekî destûrê çênebûyî ka Mîran Camêr bêje, wela Ehmed bêje, wela Brahîm bêje. Tê yani ev ev civata heştayê heya îro tiştek çênebûyî. Çima? Ji ber ku aldar û bira û ilham ne hazir in newlo. Na ege aldar û ilham jî hazir ba û sîstema wan î a ku di dinyayê çênebûyî ew jî hazir ba ew jî çêne ew jî nedibû. Çima ji ber ku biryar wek tu jî zanê hîn zelal nebûye û zelal nabe jî divê divê rewşa ku îro tê de li wa tu dibîne perçebûn û rewşa Sûrî bi çi rengî her yek bi era xwe dibe em hatin qala destûrê dikin. Yanî mesela el ereba qebl el hisan yanî îro erebî berî hest datînin tiştek nî henê divê bibana taliyê mesela destûrê munaqişe bibaya û ji xwe ê min di warê hiqûqî de rast belkî te terexên kir te got em ne hiqûqî ne spas ji ber ku ez te dibêjim destpêkê min ji te got avakirina vê komîtê ne avakirinek hiqûqî bû ne avakirinek bi zanîn bû ne avakirinek kesê ku tê de beşdar in tev wefdê tey kurdî ê kubar Hermet û rêz ji wan re camêra tê negihîştinî ya exî. Tê negihîştinî çima tê tu pesnê xwe didû tu karibê ji saetekê di qala betqalê bikê. Tu saet xweş. Gelek spas. Mamoste Elbaqî carekî ev komîte ha ya jî ev grûpa ha pêşî em bêjin destûriye ya ne destûriye ji aliyê Kurda ve. Du du eger ne destûrî be dê çawa bikaribe destûrekî bi am dirust bike li gor û û ev civîna ha jî ji bo te çi dibêje behsa kerema xwe. Belê çar xal hene ez ê li ser rawestim. Yek jê temsîla Kurda. Par em bi mirovekî civiyan ew cîgerê Geir Peterson e. Beslê xwe Libnanî ye, kuniya wî paşnavê wî Liham e. Min wek nûnerê Kurd ez pê re axivîm. Min jê re got temsîla Kurda di vê komîta ya ku destûra Sûrî datînin li heqiyek di heqê wa de ye. Em sê heta 4 milyon kes li Sûrî gerek bi kêmanî 20 10 heta 20 kesê me di hundirê vê 150 wexta 150 kes bûn. Yani gerek temsîlek me xurt hebana. Ne şexsek tenê Bi rastî camêr wiha got, got hemî komîtê hat çêkirin heta nav komîta ya biçûk jê dibêjin lijin musexera got rast e hemî mesela şolê xwarixwarzê ye, şolê dewleta ye, şolê berjewendiyên dewletan in ku bi vî rengî hatiye kirin û heqê ne bes wek Kurda heqê gelek netewa jî netew komhatiyên din jî hatin xwarin. Wî rast got ku heqê Kurda heba zêdî yekî gerek tê de bana. Ev mesela yanî dikare bêje heta xelkê wê bi xwe kesên ku serpereştiya wê dikin jê nerazî ne. Mesela vê rûniştina bi çi rengî hatiye? Ew bi xwe mesela danîna destûra Sûrî yek ji muxrecatê yanî yek ji berhemên Sûçî bû. Kongerê Sûçiyê got çê bû 2018 ew jî Rûsya pêşinyar kir. Rûsya çima pêşinyar kir? Rûsya pêşinyar kir li ser daxwaza rejîma Sûrî. Rejîma Sûrî ji Rûsya xwest got tiştekî ji mer bixuliqîn, gamkaribin vê opozisyonê hêdî hêdî lawaz bikin û em bi va hûrbîniyan jê bêjin. Tefasîla bi erebî jê dibêjin. Va hûrbîyan em wa wa beravêtî bikin. Em tiştekî dua nehêlin. Û bi rastî jî ev yanî civîna heştayê civîna heşta ser çar xala sekinî bûn. Çar xalên gelkî yanî normal in. Wexta bêj meselen parastina saziyên dewletê û piştevaniya wê an jî gerek heke destûr bê pêk pêk were. Gerek peymanê di navbera me û dewletên dî baş em guh bidin wa. Yani ev xalên xalên ku hatibûn berbiçavkirin di vê civînê de xalên gelekî hesan bûn û ji loma yani Ger Peterson got tiştek baş bû hinek harmonîk hebû di navbera opozisyonê û û rejîmê yani komîta rejîmê an jî şanda rejîmê tiştekî baş bû lê belê gelkî bi giranî dimeşin û hêviya me heye ji wiha ger bi vî rengî bimeşin bi sala gelek ji war divê yani çend sala bi deh sala ji war divê heta ku karibin destûrekê deynin. Ji ber vî hevî wilo naqede divê gerek mîkanîzmekî dî bixwe bê xuliqandin. Mesela Kek Silêman ku heqê Kurdatê tune ez ez tekez dikim ku di riya vê destûrê de wê ne heqê Kurda tenê tê tune be heqê hemî Sûriya tê tune be. Ji ber ev destûr nayê nayê nivîsandin zaten. Ev mesela zanê wek bibêjin demê winda dikin. Demê winda dikin li ser hesabê berjewendiyên berjewendiyên dewletên mezin in Rûsyayê, Amerîkayê naxwaze îro ro krîsa Sûriya çareser bibe, çareserek siyasî pêk pêk were zû bi zû. Ev vê meselê xistin nav destê opozisyonê û şanda rejîmê ji xwe sebra xwe pê bînin, sebra xwe pê bînin û ne zêdetir. Ez bawerim Ana jî ya ya civîna niha ku ya got di meha nêviyê ma hefta de yê wê pêk were. Ez barim ew jî nari serî ji ber yani heta îro ro bawerî ne baweriya rejîmê bi pozisyonê tê û ne baweriya pozisyonê bi rejîmê tê. Mesela Kurd zaten em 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 yê em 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 paş bin yani ew hesabê me nakin zaten em hem em tune ew ew tu hesab ji me tune lê belê tiştekî balkêş heye gerek em Kurd he wexta yek deng bin em karibin bi rastî platformekê ji xwe çê bikin, em karin doza xwe bi rengekî dî, mesela mesela vê destûrê em pêk werînin wê baştir bibe. Belê. Dengê te qut bû kek Mêrza. Belê. Belê. Belê em vî xalê jî derbas dikin ji ber ku hê hê çar xalê me dinê heye em nikarin zêde biaxivin. Em ê derbazê xala sisêya bibin. Xala sisêya em dizanin ku ava demekî kurt e li li Efrînê û li gelek deverên din xwepêşandan çêdibin. Xwepêşandan li hember ku Xwedê giravî ku kareba ya jî elektrîkî tune, xelq bêçar bûye, bi wî hecetî li gelek devera xwepêşandan çêdibe. Di dawiyê de li Efrînê ew kê bînayê saziya saziya karebayê hate şewitandin û li wê kesekî canê xwe ji dest da û di du jî sê jî birîndar bûn. Lê em dizanin ku wextê ku em dîrokê binêrin Libnanê ji bo yek qurişekî xwe pêşandan dest pê kir, hikûmet guherî, dewlet guherî. Li Rojavayê Kurd li li baş li çiya li Sûriyê 2011 da dîsa bi bi heceta ku xelq bêçar mabû, birçî mabû, tazî mabû li hember dewletê xwepêşandan kir. Dawiyê de çi hate serê Sûriyê em dibînin. Lê ev xwepêşandanên ku li wê li vir teze tê kirin gelo meriv dikare bi awakî şîrove bike ku li hember dewleta Tirkiyê li hember kiryarên ku ew dewleta Tirkiyê dagirker e ku di sloganê xwe de xwe di şîarê xwe de jî dibêjin Tirkiye derkeve ji ji welatê me sloganê wisa şîarên wisa tê gotin. Gelo meriv dikare bêje eva êdî ji cîkî ve hat tê amadekirin û li dij dewleta Tirkiyê bi taybet ku van demê hay dawê ku dewleta Tirkiyê dixwaze 30 kîlometre derbazî wî ya lîbe ji xwe re ewkekî ewle çêbike. Dê dê meriv dikare bêje dewleta Tirkiyê te nekarî li Efrînê ya jî li derên ku tenha dagirtiye tu xelqê memnûn bikî nizan çi bikî lê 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 vay tu dixwazî 30 kîlometre ji seranserê Rojavayê Kurdistanê jî ew bikî meriv dikare wisa bêje û a duduya jî a duduya jî tevgerên me yê siyasiyên Kurdistanî di ku derê vî di nav vî ewî de hene ya jî belkî ji wan zaf dûr e di eqlê wan de tiştek wisa jî tune ye. Hema ji ji birêz Menaf dipirsim ware ew kekî siyasî ye ji wê ve ders pê dikim. Wala min dixwest got destpêkê de Teşkak Silêman pirs bikirane ji ber ku belkî ew ê bêhtir ji nêzîk ve lê meyzan da bê ev demonstrasyon ka kî di nav de hene. Lê ne xema piştî te berê xwe dam em ê bersivê bidin. Na wala pirs ji ter baş bû. Ji ber ku tê li wê derê yanî mektebê ê enkese li wir hene belkî malûmatê wan bêtir li wir hebin. Ne rica dikim wisa li hev ewk nekin ne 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 li ciyê enekekê tenê li deverên din jî ew kin. Belê. Belê. Kak Kak Mîrza piştî dagirkirina Efrînê û grûpê ku anîne wê derê û miletê Erebî ku ji Ghûta wa hat, yanî ji aliyekî ve Tirkî bi hişkere û zelal dixwest ku demografiyeta Efrînê biguherê. Efrîn em hemî dizanin 95% heker ne zêdetir ji xelkê Efrînê berî niha Kurd bûn, hinek mamûrê dewletê wek bi zimanê we dibêjin em bi erebî dibê muwezif li Efrînê hebûn lê Efrîn bi 366 gundê xwe ve Kurdê resen bûn. Ti kesî dî di nav wa de tune bû. Lê piştî ku Efrîn hate ew hicûm hate ser Efrînê ji aliyê grûpa ve û ji aliyê Tirka ve Qendîl milet ji gundê wa derxist bira deverê Şehba xiste kona de û li wê derê jî kê bomba û têl dora wa danîn ji bo careke dî nikaribin vegerin. Ev ê bi xwe jî aramiyek ji grûpê tendrew re çêkir û ji ereba re çêkir ku bikevine malê Kurda de. Ji aliyê dî Tirkê ve dewleta Tirk weke dibêjê jê re baş lev hat. Demonstrasyonê ku îro çê dibin ne demonstrasyonê kahrebê ne, ne demonstrasyonê li dijî dewleta Tirkiyê ne, demonstrasyonê li dijî miletê Kurd in, li dijî vegera miletê Kurd e ku vegerine Efrînê malê xwe. Ji ber piştî ku Efrîn hate dagirkirin gelek tiştê xirab, kiryarê pîs, kuştin, wêrankirin, dizî, heta bi revandina pîreka û îsana û pere ji xelkê distandin, wa grûpa di nava xwe de weke tu bêjê beş dikirin. Gihate radeyekî gilih li dûv gilih ji dewletê zilhêz re, ji FN re, gilih ji dewleta Tirkî re, nûvayê we ev der dagirkir kir, Hûn ketine vê derê de lê we teslîmî grûpa kir. Di vê derê de beriya salekê hate bê bîra we em bi erebî weke Kak Silêman vê gotinê me bi erebî ne licnet ewa got bê reddil mezalim yanî ya ku mafê kesê ku zulm û zor lê hatibê kirin gereke bête vegerandin. Û bi rastî jî wê komîtê di neqebêna du kevana de hinek weke tu bê tişt pêk anîn yek jê dûrkirina Ebû Emşa keserokê grûpa Emşat ya herî pîs bê exlaq got heqê milet de kiriye û hemî grûpê dîtirkê pê re di vê derê wextê ev tişt çêbû komîtek hate avakirin ew komîte kesê kurd jî di nava wê de hene ew ê got dikarê herê cem wa gilih bikê ew jî wî gilihî digihêne dewleta Turk. Di vê derê de dema dawî de win hemî dizanin xelkê Efrînê pê hisan ku aramîk heye, rehetîk heye dema vegerine malê xwe ji kona û ji zilmê xilas bibin û ji wa muxeyematê berxwedana serdemê û serheyvê û serrojê xilas bibin û vegerine nav zeviyê xwe û darê xwe çixa zilm û zor jî hebê lê veger çêtir ji nevegerêt, gote xanî û malê xwe berdan weke sala 1946 a Filistînî heta îro dibê heqê vegerê. Hê kilîtê malê xwe xistine sukura xwe de, lê ew kilît cîkê Xwedê zanê ne mal ti dergeha tên. Ev xiyaneta got Efrînê de hate kirin bi destê çeteyê Qendîlê got ew derxistin, dixwestin vegerin. Ene kesê xwest got milet vegerê malê xwe, Di dema dawî de ereba û grûpê tendire û dêhn dayê de ku Efrîn divegerin. Dema ew kes vegerê Kak Mîrza dawa xaniyê xwe dike. Wextê dawa xanî dike çê cem wê komîtê ê bêje ke ku xaniyê me li filan gundiya û filan kes îro tê de ye. Ew ê komîtê ji yê ereb dixwest heftîk heta du heftî wext te re heye divê tu ji xanî derkevî. Giha te radekê ava dêhn dayê de goyê ê ev ji destê wa herê Rabû ev demonstrasyon çêkirin, ev plan çêkirin, ji wextê tu li demonstrasyona dimeysênê, demonstrasyon ne daxwazê rewan e, ne daxwazê av û nan û demokrasiyetê ne. Demonstrasyonê ku malê Kurda bişewtênin, zeviyê Kurda bişewtênin, wêran bikin, bidizin, ji bo xatirê ji dewleta dagirkerî Tirkî re bêjin, bêjin va ev komîtê ku te dayîne, ev kesê ku te danîne, bi kêr nayên, ew xwe bixine careke dî Tirkiyê şûna wa de, Yanî demonstrasyon, demonstrasyonê planê li dijî vegera gelê Kurd e. Kurd weka min ji te re got li vir grûpê çekdar û Tirkiye ne, li vê jî kê çeteyê Qendîlê ne û milet li ber piya diçe. Demonstrasyon tiştekî kahrebê û rewa tê de nîne. Plan li ser vegera xelkê Efrînê ye. Gelekî spas. Berêz Silêman cenabê te çi dibêje ji bo van demonstrasyona? Walla yanî min ez yanî xerîb dibînim min û çawa nirîn bi vî rengî bin îca te dî her kesek nirîna wî heye. Belê ême nêrînê xwe bêjin belê. Hermet û rêz yanî bes çawa wela dijî miletê Kurdê Efrînê ma Kurd li Efrînê neman heya ku dijî wan bibin a di duwa yanî min ez dibêm veya dikeve xizmeta Tirkî ne dijî Tirkiyê ji ber û ne PKK jî dike ne YPK jî dike ne navî çi Eldar Xelîl dike vana kesê Ereb in ê ku di wir de vî karî dikin yanî wek xwe pêşindanê xwe û ala şoreşê ya Sûrî te dî nav dikin her sî stêrkin û te dî wek me zanîbû û ban dikin jî dibêjin Tirkî ji deverê bikişe, Tirkî Erdogan bikişe yanî bi nav jî dike û camê bêjin dijî Kurdayî nizanim yanî belkî nerîn belkî em tê nekîştine. Yanî ev tiştê ku dibe î min ez dibêm dixwazim bêtir qeweta Tirkî hîntir xurttir bikin. Hîn bêtir yanî ala eskerî Yanî bi ji xwe bi ser nakevin yanî ev hêza komana bi ser nakevin wek mamoste Menal got kesê ku ji Ûtan û ê ku ji Idlibê û ê ku ji dora Şamê ne ê ku wan bi cî kirine li wê derê wana jî dixwazin vegerin cihê xwe. Bes yanî pirsa min ino ji bo ez ez ji warê hiqûqî dernekevim Bi rast birîndar jî hene, agahînî çar birîndar çêbûn û kes dibêjin yek jî yanî wek mesela ku jiyana xwe dest dayî jî bes ez nizanim yanî bêtir ew agahî ne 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 gelkî bi cihê xwe de yî ji ber ku li wir kesê ku heya ku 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 xeberekê wa bi ew digînin jî bi rastî bi zehmetî digînin xasan gava ku cihê ereb in ji ber ku ereb gelekî Di cîna de kurd kêm kêm in. Heta wanê ku ê alîkar in jî bi wan re ê ku hevalê enkesê ne jî bi wan re kar dikin feqîra ew jî bêçare ne bê bê nikarin ti karî bikin û ne ne ew jî wek meselê şeklî ne di hundirê wê civatê. Mixabin ez hevalê enkesê me mamoste Hesko. Yanî bi rastî eger tê nerînekê dinere li mêr nerîna te şaş e wexta ku enkesê hat avakirin heya îro ez piştgirtiya enkesê dikim ji ber ku siyaseta PYDê min nedîtî siyasetek rast ji roja ku ez çêbûm heya îro ji bo ku di gelekî wa hema berê xwe nedime û tu nekî qîrqîr û tu nebê Silêman wa got. Hebekî wa wilo bera nerîna te di vî warî de zelal bî. Ji bo di gelekî xwe neteebî newestîn yani. Yani wexta gezana dibêm ez hevalê en kesê me ez ne hevalê en kesê em wek te. Ez betir hevalê en kesê min gava ku en kesê hebû bi hêzekê bi xurtbûn ku ne îro ez pesnê wê didim di Efrînê di ku di Efrînê di mixabin nizanim çi dikim yani. Birêz Silêman bi kerema xwe em were ser mijarê ser mijarê. Iha ji bo tu nas bike em ser mijarê ne wexta ku mamoste Menal derdikeve ji mijarê û dikeve PYDê û dikeve şewatê û dikeve qemirandina 40 hezar gund di ewê de te jêr negotî. Tu ji mir dibêjî rast e. Heqê te yî spas gelekî ji bo te. Ez bêm ev karê ku îro li Efrînê dibe wek çawa 2004 de xwestin ku ew pîlanê we wilo zehmetiyê ku dixwestin bikin hikûmeta Sûrî yan yan muxaberatê Sûrî ji bo ku karibin hê yanî di dawî de wilo hat naskirin ji bo ku karibin bêtir mesela hatina Amerîka li hawirdorê bû ji bo ku îro eskerê Tirkî di Efrînê de bêtir azadiya xwe bistîn. Yani wê çaxê 2004 jî xwestin muxaberatê Sûrî bêtir îro têkevin her yekî Kurd bê welat derketibû serhildanê derketibû te karekî wa dikir û alem bi hezara girtin wek ku hûn zanin. Ew îm ez nerînê dinerim ku dikeve xizmeta Tirkî tê ne dijî ne dijî malê Kurdan e mesela dijîtiya malê Kurda û diziya malê Kurda û nehbandina malê Kurda veya tê de yani zelal ji me gişa bî bes tiştê ku divê dikeve xizmeta Tirkiye ev cara siyas tekrar dikim û tekîd dikim tekez dikim ser vê mesela hanê. Ji bo ku Tirkî bêjê ev kesê ku hene jî kare rok ji roja wan girê bide dernî dinê ve nû bine va vana erê bi navê şoreşê ne bes ne ne girêdayîne bi bi opozisyana Sûrî a ku îro ew opozisyon a ku di bin himêza Tirkî de yî mixabin a ku bêçare yî a ku nikare tiştekî bike. Em bi hêvî ne nû Zelal bû ji we re. Belê gelek spas. Mamoste Elbaqî. Belê. Şîrovê te li ser vî mijarî? Belê belkî şerovê min ne wek her du hevala bin. Taban her yek nerîna wê heye û rêz û girtin, rêzgirtin ji her du hevala re heye. Hin dibêjin yani min raporta dawî xwend li ser ev mesela xwepêşandanên ku çêbûn li Efrînên. Ew dibêjin ew xelkên ku ji Ğûta hatin û ketin Efrînê de soz dabûn wa taybet hikûmeta eger em bêjin Tirkî an jî Erdogan soz dabûn wa gotibû demek nêzîk hûn ê vegerin bajarên xwe. Yanî me ne muqayeda çêkirî me ne Ğûta me spartî rejîmê ji bo ku em Efrînê bibin. Ew dibê gelek xelk dixwazin vegerin welatê xwe vegerin dora Şamê. Ew ji vî hawî aciz in. Ya di duwa Tirka gelek grûpên çekdar çêkirine û hemû grûpên çekdar di hundirê Efrînê ne bi hev re nin. Hemî dijî hev in jî heta her yek dixwaze desthilateya wî li ser baş erdekî baştir bigire, mezintir bigire. Ew nakokî heye. Wekî dijî rejîma Tirkiye an jî hikûmeta Tirkiye çi dike? Perana meaşa dide hinek grûpa û meaşa nade hinek grûpên di. Fe ji ber vî hawî acizbûn çêdibe, nakokiyek çêdibe di navbera her du grûpa de. Ev ev sedem jî heye. Sedema dawî mesela buhabûnê û wek me got û hinek meaş nadin, mûçeye nadin grûpên dîtir. Fe ev hemî tişt û mesela kehreba jî ketê de xwepêşandan çêbûn. Bêguman yanî kesê ku pê dêşi di vê meselê di ser xakek Kurd de kesê me pê dêşin erê nakokî di navbera we de yê lê belê mesela te pirsek xweş kir ka Kurd em karin çi bikin di vê meselê de. Yên di gumana min de gerek Kurd fêdeyekê sûdeyekê ji vê nakokiya di navbera grûpa de bigirin yek A di duwa nehêlin ku Kurd têkevin nakokiyên di nav va grûpa de. Yanî Kek Silêman got belkî hinek Kurd nav va grûpa de bin dibe. Kesê kêsbaz hene karin xwe bifiroşin bibin çekdar di va grûpa de miqabilî meaşekî. Feqîrtî be, tiştek be, tiştekî wiha be. Lê bi qenaeta min tevgera Kurdî heger enekesê be heta beşê dîtir be karibin vê qezenc bikin raportek baş li dar xin bigihînin Amerîka, bigihînin Netewên Yekbûyî û îro ro Tirkiye derbas bûyî vê herêma Kurdî va meselê xerabiyê dike, va nakokiya dike, va tişta dixuliqîne di nav kesên heta ev kesên ku dagîr kir kirine vê xakî problema em bêjin mişkila ji xelkên Efrîniyar çêdikin. Gerek vê qezenc bikin ji vê min nakokiya di navbera grûpa de wer wekî dî jî rûreşiya got bêjin an jî derewiya hikûmeta Tirkiya bidin xuyakirin ji Netewên Yekbûyî. Belê. Gelek spas. Ez dibêjim ev mijar jî bes e em derbazî mijara dinê bibin. Em dizanin ava demekî dirêj e ku grûbekî bi navê Ciwanên Şoreşger li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li herêma ku di bin ew ê rêveberiya xwe ser de ye li wê derketine û di nav xelqê de tiştên ku ku ne hiqûqî ye, tiştên ku ne civakî ye, tiştên ku ne siyasî ye pêk tînin hema ji ji Ew ê pira ew ê dest pê bigirin ew deriyê ku ji wê derbazê başûr dibe ku sê meh li wê sekînî derî girtin ku xelq birçî ma, tazî ma û nizam çi ma ji ber ew ê wan va û dîsa em dibînin ku rojane ji xelqên bêlayana xelqên bêteref xorta ya jî zaroka direvînin dibin dixine tevlê leşkeriyê dikin û wana perwerde dikin dixwazin wana bixine nav ew ê leşkeriyê de û xelq jî ji viya dê û bav jî û bêjin civak jî gelek aciz e û kesek jî newêre dengê xwe jî derxe. Aliyê siyasî jî. Bi giştî helwestekî li dij viya heta niha me nedîtiye ya jî em lê min bi xwe lê rast nehatiye ji bo wî jî me xistiye mijar ku ji cenabê we bipirsin ka eva kî ne, çi ne û çima vî tiştî dikin û helwesta aliyên siyasî li wê herêmê ê ku li wê ne çi navnetewî û çi Siyasiyên me yê Kurd li wê helwestê wan çi ye? Çima nikarin pêşiya vî ewî bigirin? Ez cariha hem hiqûqî ye hem siyasî ye. Ez mafê axaftinê pêşî dime birêz Silêman bira ew behsa me. Belê spas. Belê spas yani ev mijar bi rastî mijarek yani û demek dirêj û wextek dirêj jêr lazim dibe ku mero li ser bisekine ku ev komê ev grûpê ev yani te dî dibêjî çi yani em çi navî li wan bikin bi rastî navê ciwanê şorişger li wan navê yani her nav li wan tê navê ciwanê şorişger li wan navê. Ji ber ciwanê şorişger parastina şoreşê dikin, parastina milet dikin, parastina zaroka û malbata û ew dikin ji ev kar karê ku dikin ne karê ciwanê şorişger ê bi vî navî. Mixabin hîn jî bi rastî carekê min guhdar kirê ku yela em ê wan dişopînin ji xwe di wê şewtandina Ofîsê ENKSD'ê û Dirbêsiyê di bajar nîtinê dî ji xwe gelek car kirin vî karê hanê û mesele roda û ew karê ku kirin giştî ku zanin ne hewce ez nav bikim bijmêrim. Got wela em wan dişopînin û em ê wan dadgeh bikin û wela me hinek girtine wana giştî giştixalînî vala. Biran û heval û kekn û mesela avakirina PKK Yanî ez nake nakevim dirêj nakim ji ber ku hûn jî zanin û her kes jî zane bi bingehek heyî li ser îdeolojîkê hatiye avakirin ku wê çawa karibe însana bi zanîn mejiyê wan bi alî vê îdeolojiya hanê bike. Bêtir zarok ji wan re yanî wek mesela ku erdek rast in yan pelek spî nikarin berjewendiyê xwe di vî warê hanê de bikin. Çi em pê re bin, çi em dijî wê bin dixwaze vî karê hanê bikin. Ji ber wilo bing avakirina vê partiyê vê yanî hêzê bi çi nav lê bibe yanî bi ser yanî anîna van kesana bi vî rengî ji destpêka avakirina wê dê hûn zanin gava ku li Biqae Libnanê bû jî Wexta ku Abdullah Ocalan jî li wê derê bû çiqasî zarokê me diçûn û çiqas zarokê me hîn ez gelek xorta nas dikim bi mir dixwendin û çûn û şehîd ketin mixabin. Ji bo diwarê hiqûqî de yanî ev ev pela di nav destî min de em 23 saziyê hiqûqî Me nama hiqûqî şand. Ji kê re? Ji Bêrîvan Xalid re û Ebdulmehbaşiçî Reîsê Muşterek li Îdara Zetiyê. Me ji wan goyabû ev karê ku hûn dikin û ji xwe bêtir ji mesela ji Mezlûm Ebdê re jî. Nûte peymanek we qeandiyê li hatî hatî saziyek navdewletî sala 2019 te soz da te gom zaroka û meselê ewa wan û sîlah û çekdariyê û ewê nakin. Vî karê hanê giş mejêrê yanî îtîfaqiyatê duwelî û mafê mafê zaroka û mafê pîreka bêtir ê ku zarokê wan dirin feqîra ev malbat giş perîşan dibe ev ev zarok Vedigere kefenkiriyê bi hezara bi seda vî rengî çêbûne, bi seda cem we hene, cem me yanî dikîmonê ê ê dirêjî dirêj me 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 teqrîr raportî çêkirine ser vî karê hanê, em bi hêvînê hûn vî karê hanê nekin yanî di warê hiqûqî de. Ne di warê şer û û bi qîrqîr û hewarê de em dixwazin di warê hevpeyvînekê dan û stendinekê bizanîn. Yanî ev ne cara yekemîn û ne cara di duayê wê ne wê ne a dawî bijî ku em wek hiqûqî, wek mafperwer, wek yanî saziyê ê ê wek maf û dad û û saziyê ê ku tên naskirin hirmet û rêz ji wan re 23 sazî ne ê jina Kurd li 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 Almanya sazî çêkirine bêtir wan jî destpêkê de. Projeya wan bû bi rastî ji bo yanî pêşgirtiya dayika dayikê Kurd. Ev karaya giş bû mixabin venagerin û berê jî î min ez di wê qenaetê de min nabe vegerin ji ber ku vî karê hanê bingeha avakirina vê partiyê yê nabe dev jê ber. Em lê dinerin şaş, ew lê dinerin bingeh. Ew tiştê di orta me dê. Pirsa ku yanî dixwazim yanî pirsîva wê bidim dîrekt ev kom yanî ev ciwanê şoreşger ê ku nav li xwe kirine îro em wek mafperwer lê dinerin, wek hiqûqî lê dinerin avana rok ji roja Wê dîrok li ser wan binivîsînê ku tiştekî ji di warê avakirinê de, di warê ciwaniyê de, di warê şorişgeriyê de nekirine, gişt di warê xerakirinê de ji ber ku xwezî ne ev navaya xwe kirbana, navnikî dinê baya wê çêtir baya ji vî navê. Anê veya veya bişî yanî tevî mesela mustelehê amî te diya bibêjî. Lebelê tiştê ku dibe nakeve xizmeta kurdayetiyê, nakeve xizmeta însanetiyê, nakeve xizmeta civakê, nakeve xizmeta pêşerojê. Ev ez karim yanî di vî warî de heger pirsek te taybet jî hebe di vî warî de ez tê digihiştî min ji ber ku ev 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 ne yek ne a yekemîn e a di nav destî min de a ku me ji wan şandiyê yan me ji xwe me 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 vê nama hanê şand ji her kesî re. Piştî wê îca em ê yanî ji bo ku em aliyê dijî bêjin yanî bera em hebekî ne hema aliyê reş jî bêjin. Di pêncê meha qisûrê me min dirêj kir. Di pêncê meha pênca de biryarek derxistin ji xwe di Şerq el Ewsat de nivîsandinê daniyê Di 25 ê meha 2050 efwan 2022 de biryara a ku 189 heb ji van zarokana tesrîh kirin ji eskeriyê. Di herêmê ê rêberiya xweser de ava ku ana rêberiyê dike sed îca ê me em dibêjin bi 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 hezaran e jî belkî em nabên bi bi sedhezaran e lê belê zêdeyî vê reqema hanê wek mesela girtiyê Sûrî eger 500 heb berdane bi deh hezara cem û hene em jî ji wan re dibêjin bera her kesekî kêmî hîjda divê ku kar neke were wek warê saziyê de eskerî de û û cihê wan xwendinê cihê wan dibistanê ne cihê wan şer û û yanî mixabin çi bêjin yanî hûn zanin belê kirin. Belê gelek spas lê pirsekî piçûk li vir ez dixwazim bizanim we wî nameyê ji bo dewletên ku li wê xeyn ji der û dorê pkk ya jî PYD ya jî rêveberiya xweser ji Amerîka re, Rûsya re ya jî rêxistinên din re, rêxistinên Kurdistanî re we ji wan re jî şandiye yan na? Walla bine yanî her kesek ji me her rêxistinek 23 rêxistine her rêxistinek tekîliyê wê hene bi rengekî û tekîliyê me jî bi hev re jî bi hing bi hineka hene. Yanî ev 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 name me ji bo ku em zelal bin me demek jî da dema mehe û nîvekê jî Ji ber ku me çi gotî tê di di dawiya wê de, me gotî vayê cem me îmêlek heye li vê îmêla me vegerînin. Ev ev name jî giyayî destê Foza Yûsif, Fêza Foza Yûsif ew jî wek ne rê ne rêberek yanî wek mesela ku kesekî li a nêzîkî Mezlûm Ebdiyê û soz dayê ku wê vê mesela hanê pê pê munaqişe bike. A ku dayî dest jî kes nehene ê ku yanî çûn li Qamişlo dane destê wê û hêvî kirine inu ku ev ev melefê hanê ev dosya hanê bê girtin ji ber ku doza her kesekî kurd e, her kesekî mafperwer e, her kesekî însan e yanî her kesekî merovekî di dinyayê de dibêje mesela leşkeriyê û zaroka û revandina wan ji malê wan û birina wan bi vî rengê hanê yanî ne cê razîbûnê yê cem her însanekî di dinyayê de. Belê gelekî spas. Birêz Menaf ev ciwanên şoreşger wextekî PYD got em vana nizanin kî ne û em nas jî nakin lê piştî wî du hefte sê hefte Mezlûm Ebdî bi xwe çû li gel wana rûnişt. Û ji wê çi ji hev derxistin em nizanin. Lê evana hê jî heta niha li ser kar in û haya hemiya jî heye û her çend ewana bêjin wala em wana nas nakin, haya me ji wan tune û filan û bêvan e lê di bin îdara wan de, di bin hikmê wan de evana van kara dikin û van xorta jî zaroka jî direvînin ku di warên mafê zaroka de, warê hiqûqî de, warê mirovî de, warê malbata de tiştekî ku dinya hemî red dike, dinya jê aciz e, evana jî wî karî dikin wek mamoste Silêman, birêz Silêman got eva bingeha pkk û nizanim ji hebûna wan heta niha bi vî awayî çûye, eva ji bo wan tiştekî bingehîn e, ji viya jî dev bernadin. Cenabê we çi dibêje? Di destpêkê de divê ew wextê em pirs bikin ciwanê şoreşger kî ne, divê em bêjin ciwanê şoreşger pkk esas e. Esasê pkk ê ku bi Ocalan ve girêdayî, ê ku Heqî Qerar teror kir, ê ku Mûsa Enter kuştin, ê ku em bêjin Semîr li vê derê li Stockholmê teror kirin, kuştin di şevê de bi şkere û zelal, ê ku Hisên Yildirim li Elmanya birîndar kirin, ê ku Hemza kuştin, ê ku Elî kuştin, ê ku Voral kuştin, ê ku Miş'el Temo kuştin, ê ku Nisredîn Birhik kuştin, ê ku komkujiya Amûdê kirin, ê ku mala Bedro kuştin, ê ku mala Henan kuştin, di vê derê de dema di kongirê çarê de Mehmet Şener ji nava kongirê derket, got êdî ji îro pê de Pkk vêjîn em in lê Apoçî Ocalanî ne ê go xwe Apoçî bi Ocalan re ev ê go îro ciwanê şoreşger in ê go di nîvê Qamişlo de bi alîkariya istixbaratê Sûriyê hatin Mehmet Şener teror kirin. Ciwanê şoreşger li cem me dema hatine avakirin bi weke destnîşan Aldar Xelîl bi Diriya Sebrî Ok û Diriya Hêvîdar re û bi girêdanê dîrek bi Qendîlê re, bi arîkariya manewî û madî bi Elî Şêr re, te gotineke pir xweş anî ziman, piştî hicûma li ser Pêşxabûrê, hicûma li ser Pêşmerge, piştî baregay Enekesê goşewitandin, piştî rûniştina Mezlûm Ebdê Bi UN'ê re hat li Ên Îsayê bi hişkere û bi zelal kongirê wa li dar xist, eynî kes li sûretê vîdyo vegere her du kesê li kêleka wî rûniştî li ser fêşxabûrê bûn ê go hicûmî pêşmerga bi kevira dikirin. Di vê derê de em ê fêm bikin heger em vegerina salê kampa Libnanê û Buqaê û tiştê go Ocalan kuşt û tiştê go di neqebêna wî û Çetîn Gongur de hate axaftin berî Semîr werê ta Stockholmê û çima hate terorkirin tê wê çaxê bersiva xwe nas bike tê nas bike ku pkk di nava xwe de 25 kes ê di fikrên netewî de teror kirin dane alîkî heta digihête Kanî Yilmaz ema kesê weke Cemîl Bayik, kesê weke xwediyê çeqmaq ê ku agir di destê wî de ye, her roj dibêje Enqera şewitên Murad Qereyîlan û digihête beşê rexê me ê weke Îlham û weke Mezlûm evê ku grûpek çete bi Îmralî ve girêdaye, Îmralî bi îstixbarata Tirkî ve girêdaye, ji ber pkk xwe xiste du beş. Beşek jê îro proja Erdogan û îstixbaratê ya beşek jî kê bi hedef ve bi ê ku îro li Edirna ji xwe re rûniştiye û di hepsê de derdikeve xwe dilbijêrê serokatiyê re û axaftinê bi tilvizyonê re û şe'r û stran û tembûrê jî kê dixê li ser miletê Kurd beşek beşê MÎTê ye beşek beşê CHPê proja dewleta kûr e xiyanet di heqê Kurda de berdewam dike ciwanê şoreşger Pkk rastiya navê wa tu nikarê bêjê ciwanê şoreşger wextê em rastiyê bêjin, bêjin ciwanê gurê devbixwîn ê kolana ê go karibin miletê kurd teror bikin, îsanê kurd teror bikin û kurda ji mafê wa dûr bikin. Pkk bi vê dest pê dike di bakur de li cem wa ji Kurdistana serbixwe milet talan kir îro li Misêbînê bi tirkî diaxivin. Di rojhilat de. Qedefa Îranê têror kir. Di Başûr de îro tu dibînê di Mûsilê de bi hişkere û zelal dibêjê, di Şingalê de dibê em şanazî pê dikin kema ala Iraqê li Şingalê hilda me ne ji dikevê destê Kurda da. Li Qamişlo ke 12,000 ew dibêjin heke ne 20,000 bê di Dêra Zorê û di Reqayê û di Hecîn de miletê Kurd kuştin. Muxetetê Muhammed Talib Hîlal ê têro yanî Kurda ji holê rake û Ereba bêne dewsê pêk anîn bere kesek nebê ji ciwanê şoreşger nas nakim. Ciwanê şoreşger esasê PKK, esasê grûpa mafya ya ku bi destê Ergenekon û dewla Kurd hate avakirin û îro berdewam dike di kolanê Kurdî de. Gelek spas. Mamoste Elbaqî Belê ez dixwazim îro rola Kek Silêman ez bistînim, ez bibim hiqûqnas. Ser çavan. Raporta dawî min xwend saziyek heye bi navê Syrian Network for Human Rights bi erebî şebeke li Sûriye li hiqûq insan dibêje dibêje di sala 2020 heta 2022 30,000 zarok li Sûriye seranserî Sûriye hatiye kuştin û hatiye revandin. Ta hewe me ne ji bi destê Hesedê, bi destê rejîmê, bi destê DAIŞ'ê, bi destê opozisyonê û bi destê Hesedê. Dibêjin Hesedê ji dema ku çêbû heta îro ro 699 zarok revandine. Kesên tên kuştin ji zaroka yanî statîstîka dawî di meha Gulanê de 14 zarok hatine kuştin li Sûriye û hinek jî hatin revandin. Ev mesele revandina zaroka û kuştina zaroka bêguman hemî Sûrî tawanbar dibe pê bes lê belê em ê ser Hesedê bisekinin û ser ciwanên şorişger. Bi rastî ev mesela ciwanên şorişger gerek heddek jêr bê danîn. Îro ro Hesedê xwe lê nake xwedî, digel go we go Kek Silêman jî got peymana bi gel United Nation Netewên Yekbûyî emze jî kiriye, lê belê xwedî lê jî dernakeve û piştguh dike û karê xwe berdewam dike. Lê belê enekesê enekesê ne temne yanî ne bes e bes beyanekê derxe wela zaroka filan aîlê filan malbatê hatî revandin navê filan tiştê û divê bê berdan bi destê van ciwanên şorişger. Gerek însanên pispor, mafnas, parêzer yanî wek komîtekê ji war çêbike ev hemî karyarên Kirêt yê ku hatine kirin bi destê ciwanên şorişger tewsîq bike, bike dokument û bişîne United Nation têxe destê Amerîkane re dozê bike. Îro ro sê zarok hatin vê dema dawî sê zarok hatin revandin. Doza we hersî zarokên dawî bikin. Heta ku neyên gerek nesekinin. Gerek ev karê we yê siyasî be. Em ne nû ji bo dijî rêveberiya xweser bin, na, ji bo dijî vê kiryara nemirovatî bin, ji bo ji bo wê nifşên biçûk yê zarokên Kurd li Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Yanî mixabin tiştekî nakin û yanî kek Silêman dibêje em 22 saziyên mafên mirovan in yê Kurdên Sûrî, yê Kurdên Rojava. Gerek ev karê we jî be kek bişopînin vê meselê. Ne yek hat revandin bes hûn karibin beyanekê derxin kerem kin va tiştê wiha çêbûye. Yani zane şopandina vê meselê jêr divê. Divê hûn bişopînin û siyasetmedar bişopînin û enekesê bişopînin, ez bişopînim, kek Menal bişopînin, em hemî bişopînin heta ku ev mesele bê rawestandin li Kurdistana Rojava. Belê. Gelek spas du xalê me maye û 10 deqê me maye. Divê divê em li gor wî ew bikin xalê me ew nînin. Yekê jê mesela genimê ye, helbet mesela aboriya xelqê wê derê ye û mesela êdî wextê çinîna genimê heye. Rêveberiya xweser fiyetekî daniye ser genimê ku bistîne û dewleta Sûriyê jî bi awakî din nirxekî din daniye ser. Li gor li gor ewkên desthilatên Rojavayê Kurdistan ê ê rêveberiya xweser dibêjin me ji aliyê mazotê ve me alîkarî daye wan, aliyê nizanim gubre û aliyê nizanim çi alîkarî daye wan û nirxekî jî danîne ser dibe kîlo 2200 lîreyê Sûrî em ê bistînin ê genimê Ê cihê jî 1600 lîreyê Sûrî em ê bistînin. Îca xelq jî gilî dike dibêje wela ev pere têra tu tiştekî me nake belkî bi vî perê em tovê xwe yê sala bê jî nikaribin destê xwe de bihêlin. Ji bo wî jî me got em ji cenabê we bipirsin ka gelo eva dê çawa be û dê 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 rewşa xelqê divî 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 ewkî de meriv çawa dikare pêşniyarekî bike, aqilekî bide û ewkekî bike. Hema ji birêz menav dest pê bikim eger dîtinê wî hebin li ser vî warî kerem. Mezeke ku dema ku îro rêberiyek tê dibêje ez rêberî me ji xwe ez li cem tiştekî rêberî tê de tune ye yanî mafyak bi darê zorê bi destê rejîmê û Îranê hat seladarî danî ser deverê bes ne xema em ê bêjin xwe dibînê seladar. Baş e hemî kes nas dike ji Dêrika Hemko heta bi Hisiça çend kîlometre ye û bi berferehbûna çi xasî de ye û di wê deverê de em hemî dizanin dever devera petrolê ye, devera genim e, devera ca ye, devera nîska ye yanî Gerek ji wextê ku vê salatdariya bi darê zorê hat xwe xiste salatdarî û heke bi rastî rewa bane û ji bo gelê Kurd û gelê devera ku em tê de bikin, ji ber em hemî dizan heta di federaliyata de îro dewletê weke Almanya, Swêsra, Amerîka, Keneda her wîlayetek, her bajarek okonomiya xwe li xwe pêk tênê heker zêde ma dispêrê Bengêt merkezî, ev tiştekî zelal û xuya ye. Baş e ka pkk ji wextê ku ew saladarî teslîm kiriye, çi xas li deverê serf kiriye, çi xas li gelê Kurd serf kiriye, çend proje ava kirine, çend rê, çend febrîka, çi çê kiriye, berevajî wêna heta perê Leşkerê xwe ê go Donald Trump derkete ser tilvizyonê go berek Kurd nebê em milyaketin ew jî şeytan in em bi perê xwe wa bi kar tênin û her serê eskerekî em heqa dolar didin heta şehîdê way go şehîd jî çûn perê malbatê şehîda nêvî bi nêvî dikin na wela kêmî nêvî ji kê dixwin û dixine berîkê xwe dibê dolar dikeve şikeftê Qendîlê de û ê di wa şikefta de talî winda jî kê herin înşaellah di wextê xwe de. Di vê derê de wextê got ti tê nirxê vî genimê ha îro roj kîloa bamya li Qamişlo bi 12 hezara bê, milet nikaribê nanê xwe peyde kê. Ti devera genim de nan tune bê, di devera petrolê de karebe tune bê, di devera petrolê de ti nikaribê xwe germ bikê, tê wê çaxê fêm bikê got plana yanî çawa rejîma saladarî Şamê werê nirxê genim ji ê Saladariya pkk zêdetir bidê te milet û heta îro saladariya Şamê hê jî kê karmendê xwe li Qamişlo û deverê dîtir kê ew bi xwe jî kê meaşata û tişta wana didê wana tê di vir de fêm bikê ku plan kesekî kurdî mabû jî kê ji feqîrtî mabê rê ji xwe re bibînê sînora ji xwe re bibînê xaniyê xwe bifiroşê erdê xwe bifiroşê Tam tiştê ku pkk ji bo wî hate avakirin di Kurdistanê de bi carekê tune bike, tiştekî navî Kurd tune be. Ev şer jî ke şerek ji şerê taybetî ye, şerê feqîrbûnê li ser miletê Kurd e. Gelekî spas. Birêz Silêman. Belê spas. Ji bo vê mijarê yanî bi rastî mesela genim îro yanî ne wek do bû yanî îsal ne wek salê çûnî bû îro mesela yanî şerê Rûs û Ukrayna û û mesela dinya giş ketiye hev ji bo mesela am karibin qûtê miletê xwe bi cî bikin ji bo salnê îsal yan salnê pêş de veya mesela giring îro rêberiya a ku îro dikin bi rastî ji destpêkê de di gelek ciya de şaş dirin yanî şaşbûna wan de çi de yanî îro çiqas ton yanî ez nizanim kê bêjim bi erqama ji bo ku ez nizanim bi rastî yanî bi sed bi sedhezara ton heye genim wexta ku îro rêberîk bi di wê mesûliyetê de wa yanî di wê hêzê de wa ya karîba ya ev genimê hanê bihişta ku xelk bibana bi hewceyê wan karîba wan bidaya van dewletê dora xwe karîba pê dextek li delekê kirbana siyasetek xwe kirbana wek îro Rûs çawa di meseleyê genim û meseleyê gazê de îro Ewropa ketiye tewleka van meselana wan jî kariba yanî li belê mixabin ne di wê yanî stewê de ne ne di wê astê de ne ne di wê. Îro şer bi miletê xwe re dikin. Şerê ku bi miletê xwe re dikin hîn li ser wereqê Sûrî dibêjin em ê kîlo bi çi bikirin yan em ê bi çi bikirin civata çêdikin. Komîtek çêkiribûn ji cotkara û ji kesnê yanî civakê yê hene Hîn hîn komîte ji bo mesela sera genim bi perê Sûrî ew dikin. Yanî wexta ku heq sera wê kirine 2200 di 2400 î munaqeşe dikirin û taliyê kirin 2200 wexta di tê vedigere îsal mûsim jî tune ye îsal gazna xelkê yanî tekiliyê me ji xwe wek hûn zanin rojaneyî hegere ne bi saeta be miletê me û xelkê me û ahlê me û birayê me ne ê ku em li wan guhdar dikin ê ku wan astengî û zehmetiyê ku derbas dikin di warê aborî de çi di warê gefê ku tên xwarin û çi birçîbûn û zehmetiyê ku dibînin û çi meseleyê ciwanê şorişger û û zarokê wan û wê zehmetiyê dibînin giştik bi hev re îcaz hat mesela aborî. Mesela aborî jî mesela bingehî ye bi rastî yanî berê mesela Yacûc û Macûc û ev mustelahatê misilmana dibêjin ku ji bo xwarinê û ji bo ew ê karîbûn dev ji dînê xwe berdin ev tiştekî bûyî di dinyayê di wê bibijî. Lebelê yanî mixabin îro tiştê ku dibe ne bi siyasetek zanîne bi tade pê li xelkê dibe yanî min gelek kesa guhdar kir Yanî ev ev komîte ku hatî danîn yanî belkî 14 15 xala de munaqeşe kirine yanî hevpeyvîn bi hevdûr kirine nek yanî bi hevdûr yanî biryar nî ew biryar hatî derketin bi rengekî yanî heger belkî hinek bêjin wela ew bi hev re qebûl kirin na qebûlkirinek wek tedî em hiqûqî dibêjin emr el waqi yanî yanî wexta ku hikûmeta Sûrî digo wela kehrebe bi hewqasî bi hewqasî û kesek nikarî Munaqeşa heqê karebê bike. Ev jê dibêjin uqûd el ed'an yanî. Uqûd el ed'an tiştek çê ana bê wela bi sed wereqî jî bi sed wereqî. Kesek nafiroş keskî divê ku bifiroşin wê bifiroşin wan. Yanî bifiroşin kê yanî ev tiştana giştik berçav bin û kesek nikare vî karî ham. Ha wir dorê te hatî girtin wexta ku derek tenê vekirî heba ya te te si'r dan ya ya tişt pê nayê. Alem hur bû wek mesela ku azad bû. Bide te nede te. Bes hawîr dorê te girtî tu dibêjî wele ez 2200 bikirim. 2200 jî 50 dolar e, ev 50 santîm, 55 santîm. Ew 55 santîm wexta ku tu guhdar dikî li xelkê tu dibînî riya wele 55 santîm teklîfa wê yê û ji xeynî teklîfa wê jî îsal mûsim nehatiye. Yani îne yani ême çend dolmê me heyî çinîne dê belkî yek sê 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 çewala avêtî dolmê. Wextê te kine. Wextê me nema, wextê me nema. Wallah bine î min î min ji bo ku ez dawî neştexlim yanî rexnek min gelekî gelekî we hebû yanî belkî heya vê derê eger stûdyo dernekevî em ê paşê dîsa xeber din. E ji ber ji ber çi na em em nedixwa em nedixwazin em xwe bi xwe berdûr biştin. Em dixwazin em ji ber ku we gelek xal xistin vê mija yanî vê xelekê û me heqê tişkî neda ya hîn me tiştek negotî. Mamoste Silêman ji stûdyo derne em ê paşê biaxivin. Mamoste Elî Baqî yek deqekî me maye. Temam. Em ê xala dinê jî bihêlin êdî. Belê. Temam. Wek pisporekî çandiniyê ez endezyarê çandiniyê min gerek te û derfet bidana min ez baş. Li qisûrê me ne. Min got min got nîviskar e. Min got nîviskar e. Min got qey te ji vî ra kirî. Belê belê. Li kulên baş tiştê balkêş di vê meseleyê de îro nakokî di navbera Rêveberiya Xweser û rejîmê de heye her du dixwazin genim bikirin taybetî genimê Cezîrê yanî û dixwazin vê jî bikin wek tiştekî di destê xwe de îro ro meselen em bêjin krîsak navnetewî ye mesela genimê Ukrayna ji ber vî awî ev bihabûn danî bihabûna wê baştir e ji bihabûna ya rejîmê Tiştek heye wexta kesê cotkar û kesê em bêjin muzare here tovê xwe bikire hege perê wê zêdî vî heqî be wê çaxê kari gazinê xwe bike û karê li dijî rêveberiya xwe ser derkeve. Tiştê balkêş tenê tiştê balkêş tenê opozisyon jî îro ro genim dikire tona wê bi 420 dolara dikire nizanim opozisyon pera ji ku tîne Mamoste em ê mijara xwe bêlin carekî dinê dîsa em ê biaxivin belê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê mixabin wextê me têr nekir. Ez gelek spasê mêvanê xwe dikim herduya jî ser sera ser çava hatine û gelek spasê we bîneran jî dikim ku heta niha hûn bi me re bûne. Hefta bê dîsa em ê vî mijarî û mijara ku maye jî em ê cardin biaxivin. Mala we ava hûn her hebin û spas bo hevalê me rejiyê ku li pişt me ne û niha bi xatirê we. Xatirê.